Nizanim xistiye şarzam xirab bû hak xirab nebû. Lê hevalno êvar baş. Kemezîneke cem xweşik xuya dike. Loqanc bir lo. Tamam. Wekû hevalê min. Çima min nedîtin ya? Ya wallah ser çava hûn bi xêr hatin Gunê Qadî Muhammed Delîla tu bi xêr hatî gelekî spas Malî Ava Delîla Nesrîn Beyrem tu gelekî bi xêr hatî Kurd Xiz Yekgul gelekî bi xêr hatî êvar baş. Ser çavê me hatin. Gelekî spas. Hûn ev qeke tê de min nedît walla min nû ka vekir û û xêr hatin tev de êvar baş. Ka hûn çawa na û hetin înşallah hûn tev de baş bin. Dengê Kurdî Silav serçavê min tu jî bi xêr hatî Dengê Kurdî Erê bi Xwedê erê erê walla Silêman Tunç Silêman Tunç êvar baş tu gelekî bi xêr hatî. Ka were keçam walla ez piçkî zêde bûne ez vîsê jî îlayê heber heşter keçam tu bixwêne. Beyan Aktaş tu bi xêr hatî. Beriya wê Hobileri merhaba. Erê dünyanın hobileri. Selam dem baş gotiye. Ser serê me, ser çavê me Süleyman hûn Turunç gelekî em bi xêr spasiya te hatin. dikin. Gelekî spas Malî ava. Gulawanê silav mamosta. Beyan Ser Aktaş êvar ser. baş dengê Kurdî. Ez gelek baş im spas xwişka Delal ka tu çawayî baş î? Ê wele piçikî bi arîkariyê mir bike keçam. Çaya xwe dagire û bê nihal vê derê rûne ya kêlîkekî arî bike. Gayet. Nerê. Mezê hevalin hûn qîza min dibînin arîkariya min a. Miheya îro anî dinyayê ew qat tehm pê re ditiya û hûn dibînin bê çawa xiyanetê bi min re dike. Hûn çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Ez hêvî dikim ku hûn tev de ê wela êvar baş we tevara. Dengê Kurdî gelekî spas. Îşallah hûn tev de baş bin. Ez gelekî kêfxweş bûm. Bi hatina we û bi vê civata me xweş ku em Xwedê bikim îşallah Xwedê bikim hûn baş bin. Keçam vê dengê vê piçikî dî kêm ke. Were ay wer li ba min rûnekî lêkî keçam. Çav xwe bêne deyne vir. Na na wa tişta ne xwe kirkirê jê neyne. Na welle bi Xwedê tu dibînî meyzêne vê qetabê em dibînin erê erê ha meyzê meyzê erê welle ya meyzêne çi dibêjin dibê qîza te dengê te şey erîkariya te nake dibê dayika cinete zaroka di bin lingê dayikê de ye dibê çawa yanî Ne walla xazê wê dinê me me ez jî zanim ne hewceyî ew bêjin ha. Nahîde Firax iyi akşamlar canım tu gelkî bi xêr hatî sax bî malî ava rehmet dê bavê Xwedê ji we razî. Tiştê xwe bixe tepsika de kirkirê zêde jê neyêne difitirin piçkî çilekî milekî ya dideynine ber xwe. Vêce dibê kirkira me min got xem nake kirûna alîkariyan piçekî bike hinkî çavê min wextê ku ez gelekî li xwendinê dinêrim got gelek dikeve ser hev de çavê min hinkî têşihin. Alîkariyê carna bi mir bike ez ê li wir jî nêrim. Erê hevalên hûn gelekî bi xêr hatin ser serê me ser çavê me îşallah hûn tev de baş bin û Xwedê xêr û xweşiyê îşallah bidê we hemûka. Deng falan dîtin yanî kêmasî hebe û ji min bêjin bê dayê ev kêmasî heye ez dixwazim ku wisa rast bibe hinkî baş were xuyakirin. Û hevalno ez jî ez ê çaya xwe nûka vexwim îşallah ez dibêjim çaya we jî Silêman Turunç xwişka Delal tu li Nisêbînê ehna ê wela ez e Nisêbînî me lê e ne li Nisêbînê me Kaka çam zû bixwîne ê wela Bariş Ser çave hatî tu jî bi xêr hatî. Gelekî spas malî ava. Îşallah tu baş î. Wî hevalê ku behsa Nisêbînê Dengê Kurd şey Silêman Turunç xwişka Delal tu Nisêbînê an na? Na, ez ne li Nisêbînê me. Ez Nisêbînî me min niha ne li Nisêbînê me ez li Tarsûsê dimînim. Dengê Kurdî wilo xuya ye fesadî li vir tune ye loma keça te alîkariya te nake xwişka Delal. Fesadî tune ye rastî li cem me heye. Barış Başal êvar baş. Ê walla gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî. Ê me li cem me nîne wisa pîlan hîle cem me rastî heye ew rast e. Wellehî yanî ji roja roj de heya roja îro êm ji xwe ez ji berê de jî hij rastiyê dikim. Ez însaneke rast im û dixwazim ê li hemberî min jî hemî wisa rast bin. Ji bo wê yekê ez tim li hevalê baş ez digerhim. Bawer min ez ne poşman im ez dibêjim îşallah ev hevalê min ê ku niha di rûpela min de Hemî jî ez bi wa gelkî kêfxweş im, ez ji wa memnûn yanî ez niha memnûn im ji wa. Hêvî Xwedê îşallah wisa berdewam bike û ez gelkî kêfxweş im wek malbatekî. Ez bi çavê malbatê jî li we hemû ka dinêrim hevalno. Ne bi ti çavê dî yanî îşallah. Herê serî wisa. Ya baş rastiyê min bi henekê got û xwişka min em nakê. Çû te got. Ew jî zanê got. Ana ama carkê min cem te dendik dixwar her kes dûre got em go çi qiç qiça dendikê te bi camê. Nehêle qiç qiç zehf were kirkirê jê neyêne. Te xem nakê bi xwe bi xwe tu serbestî. Ka tu ji me re bixwîne alîkariya me bike. Em tiştek nabê. Erê îşallah wekî ew jî heneka dike. Belê hevalno çilo diçe rojê we rojiya we. Em ji te memnûn in, Xwedê ji te memnûn be. Îşallah. Gelekî spas, gelekî spas. Bi rastî jî ez ez ji hevalê xwe hemiya jî ez bi hevalê xwe hemûka jî bi rastî kêfxweş im. Yanî ez dibêjim yek ji yekî ji ê din Îşallah gelekî spas. Ez dibêjim yek ji ê dî baştir e bi rastî ê me bi min wisa xuya dike nizanim. Îşallah. Dengê bi hestê bi xwe bira çêkin. Rake zêde nayê. Wa çima ecebe ji tele tel telefona min e ka bereke çik were ber ew lê binêre. Wisa bi rastî jî ku hem hem dîtina wê hem deng gava ku ne ne baş bê bi xwedê ne xweş bê ne xweş e yanî mere aciz dibe. Wê şeva mamosta zindî vekir. Ez heya niha li zindî xwe dinêrim yanî piştî piştî bernamê ez zindiyê xwe dinêrim baş xuya dike ne xirab e yanî hem deng hem dîtina wê yanî xweşik tê kişandin. Ama wê rojê mamosta bername zindî çêkir bi rastî dengê Ha, qebûl. Erê erê he, de baş e baş e. Me min fehm kir me zê ne ya hevalê. Bi Xwedê kêmasiyê me pir in. Bi rastî jî kêmasiyê me pir in. Yanî êm ez tu carî wek ku ez dibêjim ez tirkî neaxivim jî. Ew me tenha bi tirkî axivî min bêhtir fehm kir. Yanî ew çima çima eceba. Ez jî nizanim. Walla kêmasiyê me pir in. Îşallah em ê wa kêmasiyê xwe jî rast bikin. Erê rast e ew xebera te ye. Îşallah deng ew xweş tê. Mamoste wê rojê mamoste Doğunun Sesi zindî bername çêkir. Yanî hem xumam bû, em dibêjin xumam. Yanî xumam wisa wek mijê li ser pir nedihat xuyakirin û dengê wî jî gelek xuşexuş jê dihat. Her me jê re got jî demek çara wê tune bû. Yanî min gelek tiştê wî min deng nedikirin bi rastî. Min gelekî hişyar jî kir demek çare tune bû yanî ku serrast bike. Ez bo na wê yekê ez dixwazim ê min xweşik were xuyakirin û mamosta jî careke dî bi xêr got çêkir em weke mesiya dixwazim ku rast bike. Belê. Divê berê dentikê bê sîsik şey bê ew ku bixwe. Ê çima? Bê qa bê qaşiq. Ê nînin. Ma min li vir sekinan gerek hûn Erê. deynekin. Xwedê hevalê dengê Kurdî. Wey tu bi xwe jî deng dikê yanî dibê madem kî we sekinan dime divê hûn qebûl bikin yanî bi çi hawî bê divê we dikenê feqî. Divê divê hûn qebûl bikin. Dentikê wê jî xweş in wala. Dentikê Dentikê şebeşan. Dentikê şebeşan e ê Mêrdînê ne. Aliyê me ê şebeşa heye tê kelandin tê nekelandin. Em elimîne wa. Dentikê me jî ew in. Lêxe. Ev çi ye? Lêxe, lar, melkesê, lêxe. Ev çi ye? Ev keçika kurika ya dê dengê kurdî. Ne. Jina. Na ez dibêjim. Na mêre. Na walla. Wek zemanê berê ne wilo. Erê walla berê ew şirtik hebûn. Şirtik ê ku hewş û ew dimeliştin. Belkî ûn jî belkî li herêmê we jî ûn dibê şirtik. Na ne beliya. Şirtik hebûn ê ku pê hewş dimeliştin carê ku kî ji kî ediz dibû dayik ji zarokê xwe ediz dibûn dirahiştin wa şirtika û diçûn li wa dixistin. Beyan abla ne tê de ya? Belê hatibûn. Erê he wala em dibê melkes erê rasta. Em dibêjin gezik. Gezik. Ê her her heremekî bi rastî bi rengekî diaxivê rasta. Rojekî tê bîra me Ez li vir im qurban. Xeltika te dibêje. Hey nehatiye yormayê. Çi dibê? Hat. Beyan abla tu dibînî? Çi dibêjine me? Rojekî tê bîra me dewam êvar baş êvar baş kekê gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî. Îşallah tu baş bî. Xwezî bi wan melkesê hemû terbiye edeb bû. Xwezî bi wan Aynen erê walla erê walla hevala Selîma rast e bi Xwedê xebera te ya. Belkî ew ew tiştê ku ji xwe me derbas kirî tiştê ku di serê min derbas bûne. Bawer dikim serê we hemîka ê wela êvar baş gelekî spas. Tu bi xêr hatî Kurd Qizî tu gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî bernamê. Hûn çawa ne îşallah go hûn baş bin. Bixeyid wer cem e ez te nema didim Beyan abla. Gotiye erê wela li te neheq in bixeyid wer cem me ez te nema didim wan. Çewalê fesadî bi xêr hatî Kurd qiza. Êvar baş dengê Kurdî birê min he te ne jinî tu mêrî. Erê, erê ne min got te min got heval min wê rojê pirsek wê wê rojê pirsek ji min kir ya. Got dayê got got ve xwarinê xweş çê dike. Ha eva bû wê got. Min ji te re jî got. Got dayê tu ve xwarinê xweş çê dike got siba yanî şikira hevala wî re got nizan bê xwarinê çê bike ez lê bixim ez çi bikim. Min jî nivîsî min got na lawo min got min got ma tê çima lê bixê min got kesek di urê diya xwe de neelimiya. Min got tu ew arî hevdû bikin li bernama min meyzênin li ber bernama min vexwarina çê bikin û tev de û herdû bi hevdû re. Û me tê çawa lê bixê min got kesek dûrê dayika xwe de neelimiya her keskî ji der û cîranê xwe dielimê ji dostê xwe dielimê ji xeswa xwe dielimê wisa fêr dibe yanî. Got got ne dayê ez heneka dikim erê got got erê dayê Amî Selîme Saman gotiye min jî got êvar baş di serî de lê we nedît. Selma ne wilo? Ê ser serê min ser çavê min min pey re dît serî de xebera te ya. Min tu nedîtî. Ben de yemek yapmayı öğreniyorum. Wisa weke ku zû we hemîka nivîsî bû jî min nedît zû bi zû nizanim çima. Nesrîn Beyrim tu gelekî min kêlîka dî jî got ez bêjim got tu bi xêr hatî ser çava hatî. Malî ava gelekî spas hûn çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Hevala Nesrîn Kürt kızı şamburek yapmayı öğren. Xwedêş gelekî spas. Hûn jî dilê min in gelekî spas. Şamburek ne gelekî zehmet in. Hevalno ew Stirhana hevîr min çend carekî di va bernameyê xwe yê berê de min dabûne xuyakirin ê berê de aslında gelekî rehet in lê belê û li bernameyê min yê berê û nanêrin wextê ku hûn binêrin hemû xwarin di wir de jî hene yanî hûn çi bixwazin di wê derê de jî hene. Yanî hevîrê xwe bixine teşta xwe de û piçek ava Yanî hevîr gelkî rehet e. Destê xwe nav bixin nestirhin gelkî xwe neteebên. Deyne wir piştre careke dî. Na na. Na ne keçikê vî zemanî maşallah hinek hene ji dayikê xwe jî baştir zane bi rastî. Keçikê vî zemanî ji dayikê xwe jî hinek jê bêhtir zane. Esında Wele Şam borek ne. Dayikê keçê niha nizanim Na na. Fesadê paştir ji tiştekê re nabin. Na na keçikê niha fesadiyê nakin, hij fesadiyê nakin, tu xelet î. Tu şaş î. Belkî ê ê der û dorê te wisa bin ez nizanim. Ama ê ku ez bi xwe dibînim û ez zanim ez wan nas dikim ne wisa ne. Wek ku êşa Kame Zêne û Selîma çi gotibû min fêan hîn nehatiye. Wallah maşallah keçika min ji oda xwe dernakeve. Kî ji we ye? Selîme. He. Ê çima we û we wisa elimandina? Ez ê vî zemanî nizan xwarinê dayika çêka. Xwarinê Kurdî hatiye înda. Tamam ji bo ku ê ku nizanin jiya min ji bo wan re xwarina çêdike ji bo dê temaşe bikin. Xebera qîza min e erê. Ez çi bikim Kurd qizê ke mêzêne. Kürt kızı. Ablam sen dengê Kurdî at yayından. Na walla na na na. Çi stêli hele. Bela xwe belkî guhatixin. Ew xem nakê. Cemîle Çelebî hatiye. Cemîle ser çave hatî tu bi xêr hatî. Cemîle çawa yî îşallah hûn baş bin. Ev çi gotiye çi? Temenê we çi ye yadê? 20 sal e. Qîza wê ez Çayekê ji min re çê Erê nake. qîza wê qîza wê dibê 20 salî. Ê walla tu zanê hevala Selîma ew ew jî di destê me re ye de jiya. Bi rastî zarok çiqa biçûçik bin me re bielmê niha ê me bavê bavê wa Erê erê ez hevalê te me. Niha hevalê min tim dibêje min dibê ji berê de digote min digo te çi xwarin çêkir digo va zaroka bêne li ba xwe rûnê ne û ji wan re bêje bere bielmin yanî en azindin meselen te pelpêça te dolme çêkir te kutilkek çêkir Dibe kurê min jê bêtir dike. He. Nesrîn Bayram jî gotî qîza min her xwarin çêdike. He yanî ew jî destê dê de ye mesela wextê ê min jî min digot na bavê we digot çima tu ne tu bi wan nakê min jî min digot devayê diçine dibistana feqîra tên teebîna wisa min dil nedihişt ez serê ewil pişt re. Beyan abla jî gotî. Erê, bi rastî diçin. Ji ber em we didin xwendin her tiştî nizanin lê paqijî û xwanê sivik zane. Ê bes e ne Beyan abla? Yanî bi rastî go mere karibê zû bi zû mere bi wanekê yanî ji ber go xte go dixwênin û bişuxulin wekî dî jî kar bikin piçkî zehmet e tên malê dibetilin. Lê belê meriv gerek bi rastî çiqa bielmêne zaroka hemî karî jî di ber xwe re û mere kar jî bi wa bike pir baş e. Ê min serê ewil min nedikir min pey re bi wa kir, min hemî kar bi wa kir. Ê bi Xwedê wayî niha qîza be ew bi xwe dibêje 20 sal ya ya ku niha li Îzmîrê ez dibêjim dixwêne hem dişixulê û hem dixwêne xwendina we ser înternetê waye zaten tu xwendin mekteb nîne naçine zanîngehê li malê dikevine bi bilgisayarê dersê xwe wa çêdikin. Tê malê jî niha xwarinê xwe hemî ke ew çêdike. Vê cewê rojê digo yadê ez ez bim. Ez qîza te go wilqasî ez bitir bûm û ez nizanim çilo bûm û way ez niha vê xwarina xwe çêdike ji min re deyne ser masa xwe û ji min re tavêjê dibê ev min çêkirine. Bi rastî jî hemû tiştî çêdike. Tiştna go fam nake jî ji min re dibêjê. Selîme gotiye wallah merdiman û zane hemî tiştî bike lê Nake, nake. nake. Ê ew rast e yanî ew ji dilê wan a derkeve. Ema wextê ku hewceya wa pê çêbû meselen ji ba te derketin ew çûne mal nedî yanî wê zanibê hemî xwarinê hemî tiştî jî çêbike bi rastî. Ê ê min min jî di serî de nizanîbû. Heya min zarokê min çêbûn, dayika min li cem min bû, kutel, kişan borek, em nêzîkî hev bûn. Ev xwarinê wisa giran hemî dayika min ji min re çêdikir, nedihişt berê. Wisa min lê dimeyzand erê ez fêr dibûm ama wê ji min re wî çaxî çêdikir. Ê piştî ku dayika min çû ez mecbûr bûm kete sukura min de kesek tune bû ji min re çêke ez mecbûr bûm hêdî hêdî min xwe elimand û ez wisa min berdewam kir. Yanî kesek wek Dilê wan bixwaze tev jî zanî. Wek mesela mey gotine mey kurdî hene dibe ha aynen wilo. Dibe kesek di ûrê dayika xwe de ne elmê xwarina û ne elmê tiştekî jî. Her însanekî pey re wê fêr bibe yanî. Ablam biz daha iftarımızı açmadık. Ben yemek yapıyorum. Annem Türkiye'de evi hep bana bırakmış. Dibe çi? Kürt kızım. Erê. Göte ablam biz daha iftarımızı açmadık. Ben yemek yapıyorum. Annem Türkiye'de evi hep bana bırakmış. Welat. Qewet bi ji te re. Kurdqizî. Xwarinê giran çê dikim dibêjim ber destê min ber destê min bin ez dibê wexta ji wer lazim bû Ji bo bielime. Rast e. Yanî îşte ê min jî hecî wisa dibêje dibê ber werin cem te rûnin carê te çi çêkir berê bibînin te çi çêdikê te çawa dikê ber rajinê yekî çê bikin kutilkekî çê bikin şamborekekî çê bikin Pelekî bipêçin, dolmekî dagirin. Wisa erê dibê bere nebêjin wela meyzê wî çaxî wê di heqê we de ştexilin wê bi meyzê dayikê we ew neelimandine tiştekî. Ew jî rast e. Lê belê elhemdullah yanî dîsa li wê gorê zarokê me hemû tiştî zanin. Hem îşê malê hem îşê paqijî hemû tiştî niha zeman jî ne weke berê ye. Ma ka berê ji ku hemû tişt di YouTubeê de hebû niha heme her tişt hene. Belê. Berê ne wisa bû jî. Ez ê vekim xwanê dayika Gulhat ez ê ber çê. Waqî zîya min jî dibe tişta zinzan bim ez ê xwarina dayika Gulhat vekim ez ê hemî tiştî fêr bibim. Ew jî xebera ew ye. Bi rastî berê ev îmkan jî tune bûn. Tê bîra min hevalno yanî wek mesela niha ku hevala Selîma got. Her kes jî dibê ê zemanê berê çêtir zanîbûn. Ê berê ti kesî nedixwend, ti kes nediçû nedişixulî hemû li malê bûn. Belê rast e. Bi rastî niha ev xwendin jî hinkî însana diteebênê, gelkî jî diteebênê bi rastî. Ji ber ku meselen ez jî çûma, ez me te dî xwe te got li bin xetê min jî heft sala mekteb medrese xwend. Bi Xwedê ku ez dihatime malê, erê me re betala ema tu bikê wnekê toza wê heye, tu bikê wnekê leystik heye. Xwendin heye, ders heye, tu 12 sinfa de dimênê, nav vaqa însana de hem mîjiyê te tê şihê, dibetilê, tu ji derve tu bi hevalê xwe re dileyizê, tu diaxivê, yanî bi rastî jî medrese jî pir karekî zehmet e, ew jî zehmet e, yanî mere zehmetiyê dibînê û hemûka dîtiye ji xwe û nizanine pê. Ê mere de tê malê jî hal tune ye yanî mere xeyre nake gelek cara saetekî heta mere xwe rehet neke mere nikare ti karî bike tiştekî bike. Ji bo wê yekê ê min her tişt bi serê me hatiye. Ben okuldan gelirdim annem bana iş yaptırırdı. Senin annen de çok uyanıkmış. Ê belkî îmkanê wan nebûn keçan belkî meselen dayika wê jî li malê pir diteebî ew jî dirûm zanê yanî ha. Yani hinek jî uyanık in. Na na. Dayik wisa ne wisa ye. Bi Xwedê dayik heta ku karê kar bi zarokê xwe nake. Feqîra Kurd qizî diçê hem meyzî ey rast e. Annem hasta iş yapamıyor. Ya. Niha hasta iş yapa. Allah şifa versin. Mesela niha ê min jî heya min karîbû min karê xwe dikir. Min jî min dikir yanî min ji bo wê yekê min qet bi zarokê xwe nedikir. Heya min karîbû min nekir, min nedikir berê. Piştî ku ez nexweşiyê min derketin ez mecbûr bûm. Yanî hîn biçûçik jî bûn min kar bi wa kir û heya niha jî ez bi wa dikim bi rastî. Ya. Selime gotiye benim de arkadaşlarım beni beklerdi. Kardeşlerimin bezlerini yıkıyordum sonra okula gidiyordum. Dirûm zane yanî ew ew li gorî dirûmê meselen ez ku zanim ez dibêjim Erê wala ama zor e. Wextê. Em çawa bikin? Wextê ku dayik jî nexweş bê ew jî pir yanî zehmet e ji mecbûrî ye yanî. Demek ew wê ne ji rehetî wî karî bo dike. Nexwe dilê zarokê tim ê dayikê tim ser zarokê ye. Heya min karîbû berî ez nexweş bikevim. Min qet nedigot ka qedehek av yanî li ber dezgeh jî bane min nedigot ew min nedigot ka qedehek av bidine min. Abla eskilerin hepsi ikiz gibi hep arda arda doğdukları için. Dibe çi se Selma min fam nekir. Annemin çocukları hepsi ikiz gibiydi. Evet. İlk çocuk Kurmancı. bendim diye. Anne Türkçe yazmış. E tamam gam nake. Kî ji wa bû? Selime Salman. Ha. Ha, ê zarokê wê hûr bûn, ser hevdû bûn. Donu sesi gotiye dayê stran bi te ne tê bêje. Na welah ne xweş bû lê zarok ser hev dianî. Ha, ê erê. Zarokê ser hevdû jî pir berê wê jinê giran dibê. Ê wê çi bike? Xweh dibe weke dê wilo. Erê, wê çi bike? Zarokê wayî mezin ê di malê de ew arî dayika xwe dike. Hem zarokê mezin dike, hem kar dike. Bi rastî jî ew pir zehmet e. Yanî Weke min a ber hemû tiştî ez nizanim ji bo Zemanekî gelek jinê me her sal zarok danîn, her sal, her sal. Êm zarokên pir ne li ser hevdû bûn. Mesafe dikete wa de. Kürt gotiye annem iş için evlenmemi istemiyor. Hem, tu bêkarî hê Kürt qızê. Ez ê bê Gulhat. O zaman seni Navê min jî kendine Gulhat e. yakın birine verir. Ha, ew hê bêkar e. Meyzê. Ê ne çênabe wisa jî çênabe. Ka wê çi bike yanî? Me heya heyayê bi te bi xwe ve nahêlê? Hmm. Ê Xwedê Teala qismetekî qenc îşallah bike nesîbê te. Erê. Erê wallah. Hevalê Doğunun Sesî min kêlîka dî ji hevalê xwe wa re jî got bi xêr vê neqlê gote erê wallah îşallah îşallah qismetekî qenc bi ser ê me hemîka ve keç û kurê me hemîka ve bibe bi ser ciwana hemîka ve bibe ê go bêkar in Xwedê Teala qismetekî qenc însan baş Bi dilê we Xwedê bike qismetê we. Hevalê me yî dî jî dengê kurdî jî ew jî eyn bêkar bû. Xwedê bike qismetê wî jî Sêlîm înşallah. Salman, Em şeş xwişk in û sê bira ne. Wallah min serê hemûya şiştiye û min kursî dixist bin lingê xwe, min şîv çêdikir. Maşallah. Erê rast e. Ew wisa bû, wisa bû. Gelek jê jê hatîne maşallah. Hem diçûn medresê, hem li xwehê xwe dinêrîn, hem îşê karê Ê wilo malê jî dikin. zoran e. Ser hala de dizewicin dîsa zarokê wê jî çêdibin, wan jî dimêzînin. Ê erê Ê wisa zaten ye, dibetilin. wisa ye keçem ama wê çi bikin yanî berê wisa bû. Berê Berê gelek dê zarok. jî belkî nebetilêne yanî mimkî enerjiyê bihêlê piştî emrê. Ew jî rast e. Ew jî rast xebera wê ye. Pîlê xilas dikin û didin. Mewlûd çêdibe? Ew jî xebera wê ye ji alîkî ve. Yanî hinkî rehetiya xwe li cem dayik û bavê xwe nebînê, herê cem başqe însan jî dîsa eynî jiyanê derbas bike, dîsa kar û zarok û îş û mal û hemû tişt dikeve ser hevdû de dîsa bar giran dibe, ew zarok ti temê ji xwe nake yanî. Ew jî xebera wê ye. Kaka çam vê jî ji min re dagir. Belê heval no ê ku bikeve bernamê de yanî bernamê bibînê bernama me ya xwarinê xwarina dayika me bi rastî û hem em xwarinê çêdikin bi zimanê xwe ê dayikê kurdî û hem. Her heftî wisa ev heyvek didoye yanî her heftî em ji xwe re şevekî wisa çêdikin wek heval bi hevdû re em di sohbeta xwe dikin em ji xwe re diaxivin. Dinya jî halo ev nexweşî heye bi rastî em Yanî naderkevine ji derve jî em pir di hundirû de ne tim êm ez tim hemen bêje di hundirû de me. Ji bo wê yekê He. Ya Rabbî kurt qizî. Welle Gulhat êm ez ê bêjim te Gulhat navê min jî Gulhat e. Bi Xwedê em derewekî bikin em bêjine qîzê xwe û bêjine lawikê xwe em bê em ê yeka ji we re bînin ew ne rast e. Ew tişt nemaye ne zemanê berê. Rast e em dixwazin, em dibêjin em dibê hinke bere bi dilê me jî bin, ber hinkî urf û şey adetê me û yanî em em hinkî fikra me hevdû bigirê. Yanî em wê dixwazin. Em û bi rastî jî gerek wilo bê. Yanî gerek bi wî rengî bê. Tu bikê hinekê însan adetê we wek hevdû bin, fikrê we, gelenekê we. Dayê navê min jî Emrullah. Emrullah. Lewlo. Erê min dît li vir ser serê min ser çavê min Emrullah. Mamosta ê me ez dibê mamosta ji min rehettir tê. Gelekî spas ser çava Emrullah ser çava. Vê em çawa bêjin yanî em bê bere ev tişt bi wan re hebin. Û ber ê me bin jî, ber însanê me jî bin, yanî em bê meselen êm ez dixwazim kurd bin, ez qet başqa însana naxwazim. Yanî ez ez wisa difikirim. Em ji wan dibêjin em bê ber însane wisa bin û ûn ji xwe re ûn ê wextê ku ûn ji hevdu hez bikin. Ew êdî başqe ji xwe xwedê got jev hes nekin ew çê nabê. Ev em em vê dibêjin başqe wek êdî em bê wela em ê bînin û em ê bê wek zemanê berê bê ha ji we re vayê filan kes e qîza min wela tu mecbûrî tê wê bikê na ya delayê min tu mecbûrî vê keçikê bikê na. Ew heya pev re neştexilin hevdû neecibênin ew tişt çê nabê wek zemanê berê. Beyan abla çi got em fêm nekir. Min jî fehm nekir heval Beyan Aktaş. Şehîdo silav û hezkirin heciyê gotiye. Ê walla silav û hezkirin ji bo te jî gelekî spas tu bi xêr hatî. Çawa yî mamoste tu başî îşallah. Ez carna bersivê he bi erebî ye bi Quran me hêde rêxis kuwayî he ka hêde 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 rexîs kuweyis û bin dinas aynen aynen erê rasta. Ê walla silav şehîdo gelekî spas tu bi xêr hatî. Erê ê rast a. Gerek wilo bê yanî. Erê erê. Em vê dibêjin. Em dibê bere ev ev bwara hebe bere ev bwara hebe wekî dî wî çaxê ji xwe ûn ê bi hevdû re biaxivin wextê ku ûn hevdû biecibênin Ew dimêne li ser we. Ama esil weke zemanê berê em bê wela bere eşîret filan em eşîretê nabêjin. Êm bi xwe keyfa min ji wê eşîretê re nayê ez bin bera zarwê eşîre bin ya de filan kes bin ya de ber zengîn bin ya de ev bin ez wî tiştî nafikirim. Ama ez dibêjim ez bin bere gelenekê me yek bin em hevdû hemû tiştê me hevdû bigirê wî çaxî Ew xweşikatî û ya de axaftin, exlaq ew. Wî çaxî ew dimêne ser we. Însanê ku hevdu biecibênê wê ecibênê yanî êma em pirsgirêka naderxin ji wî alî ve. Wisa ye yanî dinya hemî jî wisa bûye ne wek zemanê berê ye. Tu rabê bi zorê tu bê tu filan kes na ez qebûl nakim tu bi filan kes re halo bikê û tu rabê bi wa berê wa bidê hinke dî ew çênabê. Gelekî spas malê ava em jî baş in îşallah hûn baş bin way ti bersiva mamosta didê gelekî spas. Hevalno destê min nagihê û ez çakekî bidime wa wela ez xemgîn im ema ma ez çawa bikim. Dilê me dixwaze em destê me nagihê hevdu. Û hevalê mamosta wê rojê min gelekî tişyar kirî jî qey çara te tune bû. Pekî wextê got tu tu vîdyo xwe tavêjiyê de. Tu çawa wa vîdyo xwe dikişênê vîdyo te xweşik in meselen. Ama şeva got te bername çê dikir bi rastî ekrana te gelekî tarî yanî wisa xumam dihat wek mijê bû. Û xuşxuşek jê dihat û te pir needilandibû yanî te berê wê nedabû Mezê ha ev ama ya te jî belkî şarza te nema be. Ev yeke naylon e meselen. Ez ya xwe dideynime ser xweşik disekine. Wextê ku şarz hebê, şarz ne piskirêk bê. Meselen niha min ya xwe xistiye şarzê de ama dîsa min xweşik daniye cîkî min sabît kiriye yanî. Nalebite. A te pir dilebitî. Xweş xweş dikir. Gelek deng jê derdiket. Xweşik nedihate xuyakirin. Û min gelek cara tu hişyar kirî jî ema te li min nehisand walla. Wekî dî destê te sax bê. Bername te pir pir xweş bû û em gelkî bi dengê te jî kêfxweş bûn û hem bi stranê te hem bi dengê te. Bi rastî te got niha min jî weke te li Ha, ê rast e. Belkî. Got min jî wek te tembûrê de bana wê niha hevalê min jî pir bana tê de wê ne nuh heb bana wê niha 20 sih heb bana. Ji ber ku el tembûrê naxim û ez tiştkî nakim axaftin tenê ya hindik dikevin ê de. Em çawa bikin ez rabim piştî vî emrê xwe bielmînim tembûrê. Walla ez pir ji tembûrê hez dikim Xwedê. Tembûr pir xweş e bi rastî. Ez heneke dikim. Dîse jî gelekî spas ji bo ve hevalê me hemîka jî ê got dikevine sohbetê hevdû re em dikin û bi rastî jî hevalno ez niha êm ez diaxivim ji min re hinkî rehet tê. Erê bêtifaq. Erê me carê me carê wisa dikir. Rast e walla. Me carê eynî wisa ser satila me dixist. Ên em niha nizanin me carê zanîbû vê cih niha ew jî çûye. Walla rast e. Ê hevala Gulhat. Yek Gulhat. Hevala yek Gul yan yek Gulhat. Tu çima şevekî ji me re çênakî bêtifaq bi xêr û silamet? Rojekî ku zemanê te hebe, firseta te hebe. Rojekî tu jî ji me re bernamekî çêke. Aynen. Erê. Mere dibêjin ji min re hate gotin ku ew jî li tembûrê dixe. Deng ji te nederket. Yan ne li wir e belkî çûye jî. Belê heverno ez cardî dibêjim ez dibêm xwarina dayika min bernama min ya xwarinê heye ez hem xwarinê çê dikim hem bi zimanê kurdî hem di heftiyê rojekî wela ew jî rast e law erê bi Xwedê. Gelekî spas Hevala Nesrîn gelek gelek spas ez te himêz dikim malî ava gelekî spas rehmet lê bavê te xwedê ji te razî bî gelekî spas dikim. Heval Nesrîn Hem gotibû ez ê di bernameyê de ji te re bêjim. Her niha te min navê te dît dîsê de ez ji bîr nekim. Şîrovê te ji hemî kesî re girtîne yan ecebe ya min piskirêk heye ez şîrova hema dibêjê dibê qepelî. Ez bawer dikim ji her kesî re qepelî bê rast e. Ez dibêjim ew ji her kesî re qepelî ye. Bawer bike îro min du vîdyo sî sê du vîdyoyê te ez neşaş bim îro min zindî li we hisand heya go xelas bû. Ê go ez karim li we guhdar dikim ez zindî li we guhdar dikim heya go xelas dibin. Ê go pir bi şewat bin ez wa dîse jî divekim ez deynim oda dî el we guhdar nakim bi rastî. Ez hinkî nikarim. Bername te pir xweş e. Ne got nexweş e, pir xweş e ama pir wisa hinkî mere xemgîn dibe. Ez bo wê yekê êgo ez îdare dikim el wa guhdar dikim. Ê îdare nekim jî ez divekim dideynim oda dî heya xelas dibe. Veno wela heya go ji min tê ez li bernamê û hemûka jî guhdar dikim ez dinêrim. El vîdyoya jî dinêrim yanî heya go xelas dibe zemanê min hebe go tune bê jî ez dihêlim heya go çê dibe zemanê min ez dîsa dinêrim lê bêhtir jî ê gelkî ne gelkî zêde zêde dirêj bin ez li wa dinêrim. Ê dirêj jî ez dihêlim heya go îşê min xelas dibe ez lê dinêrim. Bi rastî jî bi vê hevaltiya me ez gelkî kêfxweş im û ez gelkî behwer im jî û ez vê malbata ku wisa me bi dest xistiye îşallah îşallah ev keyfa me jî ji me neçê xelas nebe û em tim wisa Heval Aktaş ez dibê qey Ekîte tevî guhdar dikim. Ha. Gelekî spas mamoste gelekî spas rehmet lê bavê te. Heval Beyan Aktaş wê rojê hevalê Doğunun Sesi jî vekir. Ecebe tingî tevlî bûy. Ez ne şaş bim. Tu jî tevlî bûy ama tu dereng tevlî bûy ne wilo? Baş nayê bîra min jî. Xweş bû pir xweş bû walla. Ha. Rast e piskirêk ew ji ber wê yekê derdikeve. Tu dereng tevlî bûyî rast e. Tu dereng tevlî bûyî ji xwe tu tevlî bûyî ne bi gelekî xelas bû. Belê. Gelekî spas ji bo we jî malî ava. Rehme li dê bavê te. Hevala Nesrîn gelekî spas. Malî ava. Mala we hemûka ava bê Xwedê ji we razî bê walla Xwedê xêra we mezin bike. Ê bi rastî ê vê bernameyê em jî ji bo miletê xwe hemîkî çêdikin yanî ji bo bêhtir jî ê me ez ji bo ciwana yanî ez ji bo va ciwanê me yî temen piçûçik ez bêm bera ew va xwarinê xwe qet ji bîr nekin yanî va tiştê me yî berê qet ji bîr nekin ez ji bo wa bêhtir çêdikim. Bi rastî jî me gelek însanê me yî Ciwan hene gelekî li xwe xwedî derdikevin. Yanî li hemû edetê xwe xwedî derdikevin, li kultura xwe xwedî derdikevin, li çanda xwe xwedî derdikevin. Hela hela ê xwendevan bi rastî ez serê min gelekî bi we bilind dayê. Ez pir ez pir pir bi we kêfxweş im bi rastî. Yanî ne wek însanê me yî berê, zemanê berê dibêjî li hemî tiştî difikirin bi rastî. Ez kêfxweş im bi wan. Ev va tiştê ku îro em dikin jî em ji bo va însana em dikin, ji bo va ciwana em dikin bi rastî. Em bê bere wilo wek mîsar yanî çawa bêjim mîrasê ji wan re bimênê. Lê belê ez ne ku ez dibêm vî tiştî ji bo ku li qenala min guhdar bikin ya da li qenala min binêrin ez vî tiştî dibêjim. Bi rastî gelek gelek tiştê xweş hebûn. Ji ber ku berê ew îmkan tune bûn wek niha. Înternet tune bûn, telefon tune bûn, ev telefonê ku niha dibê aqilî telefon. Ew tune bûn. Yanî hek di zemanê berê bêrê bê jî ji xwe televîzyon tune bûn. Yanî gelek tiştê xweş hebûn. Ew tişt hemû ji destê me çûn, me tife yanî sadece weke xewnê xewnekî têne bîra me. Ew jî nayê bîra her kesî. Yanî hinek jê tê bîra we, hinek jê nayêne bîra we. Îro ev îmkan pir hene. Yanî hemû tişt hemû tiştî de îmkan hene. Wextê ku îmkan hebin hûn poşman nebin weke me. Wek me û wî zemanî îmkan tune bûn em dibê xwezî ew îmkanê îro di destê va ciwana de ku wî çaxê di destê me de hebana Ku hemû tiştê me îro wek niha wek eynikê li ber çavê me bene. Ana zindan wextê ku me di vîdeoya de dîtibane dîse jî wê hatibane bîra me ew tiştê xweş me winda nedikirin. Êm ez tim dibêjim ez dibêm ku ev ciwanê niha biaqil bin. Heya gotinê dayîk û bava ku meyzandin tiştekî baş ji devêya derket bi dest xwe re bi dizîka me bê ku wa gotinê dayîk û bavê xwe bigirin û bavê ji nequrçikekî ku sibe disibe ew gotin wê ji wa re lazim bibin wê li wa gotina behsên bîla wê kêfxweş bibin. Êm ez vê tim dibêjim. Ez dibêm xwezî Ew çîrokê ku em lev dirûniştin, dayik û bavê xwe re ku me li we dihsand, me guhdar dikir. Ew karê ku dayik û bavê me hemû dikirin, ez dibêm. Ez dibêm hemî xwezî îro qeydkirî bene li cem me û niha me di telefona de ya da di va bilgîseyara de ya di deverekî de me ew guhdar kiribana. Vêca ez vê dibêjim yanî wê rojê jî hat bîra min min got ez ê dîsa jî di bername xwe yê zindî de jî ez ê bêjim. Ama her kes dengê min nake kî. Însanê me yî ev çend hebê meselen ez ê bêjim di niha di yayînê de ne guhdar dikin. Ez dibêm ciwan nû gelek tiştê xweş hene va tiştê xweş ji destê xwe neberdin. Ûn jî ûnê rojekî weke me poşman bibin. Ne got ême ême îmkan tune bûn wî çaxê. Em nabê yanî belkî gelek tişt jî wî çaxî îmkan hebûn me bîr nedibir. Ya da. Ama îro û wî zemanî ne wek hevdû ye. Ez dibêjim tiştekî xwe neberdin. Hûn çi bibînin weke ku min gotî qîmetê gotinê dayik û bavê xwe ji xwe zanibin ji ber ku dayik û bav ne dijminê zarokê we xwe ne. Qet kesek weke dayik û bava naxwaze ku zarokê wa ji wa çêtir bin. Ez tim jî dibêjim di gelek bernameyê xwe yê dî de jî min got. Yanî dayik û bav dixwaze ku zarok jê çêtir bê û jê xweşiktir bê, jê jêhatîtir bê, jê biaqiltir bê, jê zengîntir bê, bi kêrî her karî di dinyayê de were, her kes pesnê zaroka zarokê wa bidê serê wa wisa pê bilind bibê. Bi rastî jî tiştekî pir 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 xweş e. Got îro însanek bêje bê wela zaroka te Xwedê emrê wê dirêj bike me li filan derê halo kir ev alîkarî bi me re kir ya de ev halo kir. Wisa mere kêfxweş dibe ez yanî weke ku mere dike wek ku mere dike. Ez vê nesîhetê tim dibêjim, ez wekî din jî dibêjim, ne di vir de tenê ez dibêjim, ez wekî dî jî bi ciwana re ku ez diaxivim, ez va gotina dibêjim wiha, ez dibêm ji xwe bi qîmetê dayik û bavê xwe zanibin pêşî, pey wê re jî bi her însanê jî hurmeta her însanê jî bigirin însanê ku ji we meztir bê. Heya ûn karin xeyrî başiyê pê ve ûn tiştê ne başî nekin. Ji ber ku ew başî hemî dibê başî tê pêşiya me re. Û îro îmkanê we hene ez dibêjim ez dibêm yanî çi tişta we dît çi tişta ku we dît çi urf û adetê we çi tişta ku heyî bi qîmetê we tiştê xwe zanibin we hilênin bere ji we re bimên cem we bîranîn. Bîranîn yanî meyzêne. Ha ev çi ye? Ev çi ye? Ev telefona xwe ha wisa ez deyim me ser ne wilo. Bîle bi qîmetê wê zanibin rojekî hewceya we demekî, demeke dûr hewceya we ha wê bi vê dîtina vê bi xwe çêbibê. Yanî hûn ê bêjin hûn ê bê wela ev hebû halo bû me halo dikir me Telefon didanî ser me filan halo tişt ev dikir zemanê dayik û bavê min filan di vî wextî de ha me halo dikir me halo dikir ew hemû dimênin bîranîn bi rastî ji me re re. He niha meselen ez ê bêjim rojê ku min di piçûçikaya xwe de derbas kirin hemî belkî ez nabê 100% ji xwe di bîraya min de ne. Ama demek kî ew kêlîkê ku di bîraya min de mane ew kêlîkî pir pir zêde xweş in. Wisa ew ew kêlîkê ku min bi dayik û bavê xwe re min bi hevalê xwe re bîle. Bi mamostayê xwe re bîle. Bi kê gelek tişt niha di bîraya min de ne. Eynî wisa wek eynikê li ber çavê min in niha. Û ez tim jî li bîra min in. Ez ji bîr jî nakim. Ez qet wa kêlîka ji bîr nakim. Ji ber ku ew bîranînê xweş in wisa mane di nava min de, mane di mîjiyê min de, mane di serê min de. Bi rastî jî Rast e. Yanî ez dibêjim ez bêm gelek tiştê xweş hene bi rastî weke ku zarokê me hinekî xwe nateebên ji ji wa tişta re. Ez dibêjim ew ez dibêm wisa nekin. Ez dibêjim ez dibêm hûn ê rojekî poşman bibin. Va kêlîkê xwe ji destê xwe neberdin. Va urf û adetê xwe ji destê xwe neberdin. Xwedê gelek tiştê xweş hene ez dibêm ez dibêm xwezî min hingî ew tiştê xwe neavêtibene min hilandibene heya roja îro îro çiqe hewceya min ba tişte hebû. Mesela me ser jiyana me û zarokê me û em yanî em dibê em em dixwazin ku zarokê me çawa bin. Em vê zarokê xwe re dixwazin. Belê heval no kerem kin û daxwazê we çi hebin û çi biaxivin. Kerem kin û jî biaxivin mala we ava rehmet lê bavê we got ez guhdar kirim gelekî spas. Ev qedeha min e keça. Lê belê wê şevê Saeta we jî xweş be gelekî spas mamosta. Wê roja ku mamosta zindî vekiribû bi rastî heya ku hinkî hevarna û dinyayê ku carna Ê walla Delîla ser serê min ser çavê min merheba ji te re jî canem ser çava gelekî bi xêr hatî ser çava hatî. Wê roja ku zindî vekiribûm min got ez ê zindiya xwe de ez ê ji we re bêjim. Bi xwedê heya ku min satirek dinivîsî ez piçikî ji nivîsê re destê min giran e. Heya ku min satirek dinivîsî min dimeyzand ku gelek tişt min winda kirin. Min gelek şîrovê hevalê xwe wa min nema didîtin. Ez nizanim çi digotin min nema didît. Destê min hinkî giran e ji nivîsê re. Min got bi Xwedê ev gelekî spas malî ev e. Min got bi Xwedê ev nivîs jî pir zehmet e. Wekî dî zindî wextê me re çêdike me re sadece diştexilê, diaxivê. Ama wekî dî nivîs piçkî zehmet tê. Em baş in gelekî spas Delîle. Sax be qîza. Xwedê emrê te dirêj ke rehmet lê bavê te. Xwedê hevalno ez vê heftiyê ez hinkê nerehet bûm. Vê heftiyê ez nizanim pir hewa germ dibû, sar dibû, toz bû. Cem me wisa bû ama li gelek ciha jî wisa bûyî rengî bû. Ê min jî pir piskirêkê me hena yanî nexweşiyê me pir in ez daymen min gelek cara ji we re gotiye. Yanî tansiyonê me heye, şekirê me heye, yaxa me heye, qelb piskirêka me heye, sê çar cara ez anjo bûme, sê stent hene, pîl heye. Ji te re bêjim hem wek çawa bêjim ez tim diçûm norolojî derman min gelek cara ew derman dixwarin min norolojî jî bi temametî min ew dermanê we hemî min qut kirin ez nema diçim. Yanî bi vê ez Pir gelekî spas mamosta rehmet dê bavê te xwedê zarokê te bihêlê. Ez dibêjim ji wê germê wisa û ji wê hewa nexweş wê hewa wisa xuman bû eynî wek tozê bû û dinya carna dikelî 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 got dibû esir bakî hînik dihat wisa yanî nizanim ev heftî hemî wisa bi vî rengî çû. Ez pir hessiz bûm. Yanî heya duh jî ez gelkî nebaş bûm. Pey re wey ez îro demek ev îro nizane ji keyfa bernama xwe ez îro baş im elhemdullah. Ez wek duh bane qet min nikarîbû ez bernameyê çêbikim. Em em newêrin herin nexweşxana jî hevalino heya em dikarin em dibê em îdare bikin wextê îdare jî nebû em ê mecbûr jî bibin. Û di rendewiya jî em dixwazin em bistênin ew jî tune na, ew jî tune na. Em dinêrin yanî serê heyvê ve em dinêrin me rendewî peyde nekirin. Û Xwedê silametiya xêrê bidê we hemûka û bidê me jî îşallah. Û ez îro elhemdullah îro ez baş bûm. Îro ez rûniştim me min şîv çêkir lê Min ne avête bernamê, ez ê bi xêr be her du roje avêjimê de. Min dolme ne bi goşt çêkirin, goşt ji zarwê min a xwin. Hinek ji wa dixwin, hinek naxwin. Ji xwe em sê çar heb tenê li malê ne. Amîn amîn gelekî spas ji bo we hemûka Xwedê şefa xêrê bidê we hemûka îşallah gelekî spas. Bi rastî ev hewa li her derî weke ku dibêjin li gelek ciha ev hewa nexweş heye û hem dinya pir hem sar dibe hem germ dibe hewa sar dibe û germ dibe. Îşev belkî pir cemidî tê. Eynî tu dibê belkî ji zozana tê meselen. Di va kêlîkê halo de nexweşî jî pir dibe. Wisa yanî. Hevalin û kerem kin yanî daxwazine wiha bin pirsgirêkin çawa bikim hevalê Doğu'nun sesî. Tenha karîbane ji me re strana gotibane pir xweş bû li tembûrê ji me re xistibane. Pêjna dengê hevala me nayê nizanim li hesabê wê nayê stran tune ya hevala metbexa rengîn stran tune ya ew jî dikê hêncet dibê Dibê karê me hebû. Belê. Şevê Erê. Rast e, rast e. Ax hevalê Doğan Sesî me ez çi bêjim hevalê Doğan Sesî. Xwezî ew qas stranê xweş di wîraya min de bane wellah min ê tim ji we re bigotan. Ez de wisa yanî ez fedî nakim ne go yanî ez fedî dikim ya ema min ji bîr kirine wellah min ji bîr kirine. De here telefona xwe Delîla here. Here pir neştexile bê karê min heye. Erê. Ne Kurd qizî ne Kurd Kurd qizî nabêjê ji me re. Em ê rojekî xwe li wê jî qewimênin ke heya ew ew bêjî şehîd. Walla me pir zanî bû bi Xwedê lê nizanim em çi bêjin. Xwezîn vegeriya bane ciwan û ew daxwaziyên me yî ku me dixwestin hemî me bi cî anîbana. Walla daxwazê me pir bû. Me yek jî bi cî neanî. Û gelek tişt jî di dilê me de man. Dîsa dîsa yanî me gelek tiştê xweş dîtin em ama dîsa jî dilê me bi rastî me gelek tiştê xweş dîtin jî û car dî jî me me qehr jî gelekî xwar. Ez yekî bêjim. Ez nizanim heziriya xwe bikim. Wala dengê dinyayê xe na bi Xwedê derdê dinyayê xelas nabe. Erê walla. Walla yanî wî zemanî çawa bêjim belkî di wî zemanê de bêjin ew zeman jî Zemanê hineka pir xweş çû, ê hineka ne pir xweş bû. Ew jî hebû. Lê belê ê min zema zemanê min î bi ciwantî bi. Yanî heya 15 saliya min zemanê min pir xweş bûn, ew rojê min pir xweş bûn. Jiyaneke pir xweş bû. Nav însanê gelekî baş de bûm. Hem yanî dayik û bavê me re û cih xweş bû. Toplum yanî gel, gel hemî gelê baş bû pir ez kêfxweş bûm. Yanî ez dibêjim xwezî wa roja, wa roja xweş. Ama roja ku çû jî diçê me re nikarî tiştekî bike. Malûm e rojê bi ciwantî jî êş, qeher, derd ew jî wî çaxî pir tune ne. Ew jî pir tune ne, rast e Delîla. Ew jî rast e qîza. Mere bîra qehrê nabê, mere bîra êşê nabê. Wisa ye dinya lîstika zaroka ye bi rastî jî ji keskî re ji xwe nemaye. Hek bi xweşî bê, hek ne bi nexweşî bê, bi çi hawî bê derbas dibe. Lê rojê zehmet jî pir nexweş in yanî. Xwedê çê bike ji me tev dere. Derê xêrê veke îşallah ji me teva re. Na walla ew ew îşê wê zehmet e. Metbexa rengîn. Te dî mamoste roj şeva got te çêkir çima got muzîk hebû ji ji civatê nederket neçû. Hey yego xelas bû vêce kenê min dihat. Min got meyzêne bi Xwedê metbexa rengîn ji civatê naçê. Ka ez ê ram deqekî îşê min heye. Cem piçkî vekir gerim bû. Dibelî heval ka tiştkî ku hûn bêjin hevala Kurd qizî tu çûyî ku derê dengê te nayê ev nizanim saetê xwe û wa me fêhm nekirin ev meselen niha li cem wa saet çend e li cem me saet çend e ew du saeta li pêşiya me ne an ecebe meselen ev du saet Ev çend saetê me ye ku em fitirîne? Sê saet, sê di, yanî ev sê saet hene ku em fitirîne. Belê heval no dengê we ne. Li hêviya me ne ka wî saet de. Erê ev sê saet em berî wan e. Ev sê saetê me ye ku em fitirîne. Ê wan jî ev saeteke nû ka fitirîne wî çaxî ne wilo. Erê bi du saeta em berî wan e. Demek wilo xuya dike rast e. Erê. Ev çiqas e hevala Delîla got hûn fitirîne ev saetek heye ne wilo? Xwedê bike îşallah zû derbas bî îşallah. Xwedê bike. Wala rojî jî pir zehmet e. Yanî were wirqa saet bê av. Hele vê kêlîkê jî ji ber vê nexweşiyê bê avê jî pir ne baş e. Erê. Belê rast e. Dinya hînik e ew, ew jî rast e. Ew germ çû. Îşallah çend sala û nê şey çend sala wê wê hînikayê derbas bibe. Na. Tu bêjî ev bixwe? Wê wî derî piçikî ew Bakın. Şipe. Çıkkı böyle. Piçikî bigire. O Şervan, tu bi xêr hatî. Wey silav û rêz ji bo te jî. Ne ji êvarî ve çavê min riya te bû wala min got ecebe çima çi bela wî ye. Tu bi xêr hatî. Wala Şervan heyat te Xwedê emrê dirêj ke. Ez baş im gelekî spas malî ava Şervan tu sax bi hema gon baş bin gelekî spas. Wey tu sax bê Delîla oxir bê ji te re tu sax bê malî ava Xwedê emrê te dirêj ke û zarokê te bihêle înşallah. Gelekî spas. Şervan walla Delîla jî silavê didê te û Doğunun Sesî jî didê te dengê Kurdî ya dengê Kurdî jî tê de ye. Erê ew jî silavê didê. Gelekî spas ji bo we hemûka. Biraz senin adını Wa Ê walla Guney Qadî Ahmedoğlu Silav ji we re şev baş. Gelekî spas Malî Ava tu bi xêr hatî. Qadî Muhammed Medin oğlu silav êvar baş. Gelekî spas Malî Ava sax bê hûn çawa ne û rihet in. Ez bim kêlîka dî jî tu tê de bûyî tu derketî. Gelekî spas Malî Ava. Ez dibêjim mamoste Şervan dibê kêlîka dî yanî wek tu bê behsa we kiriye navê te aniye aniye ziman ez ne şaş bûm wisa got. Belkî ew hevalê xwe wan e bê ka erê. Gelekî spas malî ava. Sax bê. Ji we re jî spas. Erê ez gelkî zehmet dikim ha xebera mamostaya me bê guney baştir. Gulşîn abla di zindî de ye Şervan? Ê walla spas. Kurdqizê tu jî wek mitbexa rengîn baz nede, mezêne şeva go mamosta bername çêkiribû tu tê de bûyî heyî ya go xelas bû. Go tu here ez zê xeyîdim. Ez qebûl nakim. Dengê Kurdî dibê ji bo nefesedî. Ya Rabbî ya Îlahî. Ji bo ne fesadiyê ne lo hevalê me kesek fesad tune ye wallah. Xwedê hevalê me hemî jî heyatin wallah. Quran ez gelkî kêfxweş im yanî bi rastî jî ê hevalin û hevalekî me piçekî dûr ket ew hevalê Yûsif ez nizanim hinkî ew kar dike ecebe ji bo karê xwe wisa kir nizanim hevalê Yûsif ez hinkî bû jî xemgîn bûm. Ez dibêjim hûn we jî ew nas dikir hevalê Ûsif. Ew jî derke yanî niha sekinandiye nizanim. Belê. Îşala pêşiya wî jî vekirî bê serkeftin em jê re dixwazin ji bo îşê wî belkî ji bo karê wî hinkî siqintiyê yanî ew tengayiyê de bû ya de piskirêk hebûn belkî ji bona wê yekê jî derket. Yanî niha sekinandiye bernama xwe ez bêjim. Ew hevalê me yî Elmanya jî Skoça jî wî jî sekinand wisa em ji bo wî jî çend roja wisa xemgîn bûn pey re me piçekî xwe ji bîr kir. Yusuf jî wela min nûka nas kir. Hevalekî pir baş bû, pir dilovan bû. A rast a. Pir însanekî efendî bû ew jî wek şervan wa hemîka hevalê me hemî jî wisa ne wela. Erê bi Xwedê. Xwedê emrê we dirêj ke îşallah ji dayik û bavê we re wa bihêlê. Xwedê we bistirênê. Pêşiya we îşallah vekirî bê. İnşallah vegere, inşallah vegere. Gelekî spas. Xwedê ji we jî razî bî, Xwedê emrê we dirêj ke Rabbî. Pêşiya we hemîka vekirî bê law îşallah serkeftin ji bo we hemûka bê Xwedê Teala we hemîka biparêzê. Ji qeda, ji bela, ji derbê neqenca Xwedê Teala xêr û xweşiyê bidê we. Îşallah hêviya me Xwedê ji îro pê de pêşeroj vekirî bê, xweş bê, baş bê, bi azadî bê, bi serkeftin bê. Hêviya me jî Xweda ew me nizanim ez ti behweriya me tune ye, ti tune ye wa wî tiştê em dibêjin ama Xwedê delêlê ji me tev de re çêke îşallah. Derîkî xêrê ji me tev de re veke îşallah. Zehmet. Maşallah rasta. Erê walla gelekî spas. Ya kurd qizî me ti şey me ev saetek bêhtir heye malayê we bang dayê. Çima dereng fitirî? Ama tu dereng ji kar hatiye ew rast e. Na na gerek neçim kêlîka dî gotiye da. Di bername te de me heya saet 12 şevê. Gerek dîse bimêne. Ew ji ber ku tembûr hebû ê me ne ew jî li tembûrê dixe. Ama bi rastî ez dibêjim tu neçûyî delîle. Erê lê dike bele xwe ji îş veke boş vir bele xwe tevlî civatê bibe neçe ti îşa neke. Îş xelas nabe bi Xwedê pirsgirêk xelas nabin ûf. Ê min ez nema we tiştê wisa ji xwe re dikime derd pir. Nizem gozê tiştekî bêjim ji bîra min çû hevala. Niha ji bîra min çûye heya were bîra min. Delîle ket ji me re stranekî nabêjî tu jî. Ê Delîle. Çima? Te çima çayê rijand? Te xwe şaş kir yan? Ya Rabbi. Wî me ew fehm nekir ay îşallah ne ser xaliya we bê li erdê bê xem nake. Wî Erê hevalê gunê ez jî dibê ew ew baş e dibê heme got ne li ser wir rija bê êm jî ez bê ne ser erê walla ez nabê bi we de nerija hebê ez bê got ser xaliyê de nerija bê ya Rabbî ya îlahî. Baş e erdê bê baş e yan xalî jî cira wa nexweş e ji xaliya nabê ji bo wê yekê ez dibêjim. Erê welle Şervan eynen wilo ya. Erê bi Xwedê. Heval Nisrîn Quran min xwe şaş kir yanî ez bêm. Erê êm ez ber xaliya jî dikevim. Xalî jî hingî zehmet e paqijkirina wê wextê ku çayê dirjihê jê naçê. Erê. Ew rast e. Erê. Ez jî nebê hevalê guneyê got walla feqîro got got hema bi ser we de nerje hebê ê min jî min got hema bi xaliyê de nerje hebê ez nabê walla hûn neşewtin. Ez min xwe şaş kir yanî paqijkirina xaliyê hingî zehmet e ji çayê ez ji bo wê yekê min ew gotin got. Erê. Ya Rabbî ya Xwedê xêr binivîse înşallah. Xwedê xêr binivîsê. Deke hevalin hûn jî tiştekî ji me re tiştekî baş xweş bêjin. Ê. Na na. Ne beroşa dolma bû. Na. Wa te çi fehm nekir hevala Nesrîn? Hevala Nesrîn ku min çayê rijand. Ku min çayê rijand min jî min got hema got ne bi merşê de rijeha bê bi xaliyê de rijeha bê. Erê erê Remezan xelas maşallah erê. Aa. Ya Rabbi ya İlahi. Ve cevalê deng erê. Ez jî ez dibim hevalê Guney ku hema ku xem nake ku hema ne bo der ne bo der ji hebê ez jî ez dibim hema ne bi xaliyê der ji hebê ez nabê hevalê Guney piştî ku wilo got ez jî min jî min got wî ez nabê bo de ner ji hebê ez dibim bi xaliyê de ner ji hebê derdê min jî xalî ne bi rastî. Ya Rabbî ya Îlahî. Dengê ku Na na neqîza mûlo kir neqîza mûlo kir Hevala Nesrîn hevala Nesrîn ew hevala me ew li Danîmarka dimêne. Ya Rabbî ya Îlêya. Ya Rabbî ya Îlahî. Xwedê dengê Kurdî ew elmiyê melkesa ye. Ez ditirsim vê got yekî bêne tu melkesa lê bixê la ew kesek ev ne zemanê berê ye ha kesek qebûl nake bi melkesa tu li waxê bi Xwedê dayik jî ne mekarê li zaroka xwe bixê bi melkesa. Ya Rabbi ya Îlahî. Erê li canê wa canê wa sax bê erê tiştek nabê ya. Tiştek nabê Xwedê xêr binivîse înşallah tiştek tune ye xem nake. Xwedê dengê Kurdî jî ew elimiyê melkes e nizanim ez bijim dayika wî pir bi melkes lê daye. Erê bi Xwedê li gunda tenê melkes mane ew melkes jî ji bona ku hewşa wa Ay yadê ay. Ya Rabbi ya İlahi dibê bi şimikan me dixist. Ê bi Xwedê hevalê şey dengê Kurdî zarok in jî. Hingî pir ar in. Pir arîtî dikirin dayikê we dayîmen tim li we dixistin. Ya Rabbî ya Îlahî. Erê erê. Şirtik şirtik li cem me digotin gelek pê hewşa xwe ê ku heywanê we ew hebûn. Ez sê sala li gund jî mam gundê Kerboran. Gundê me yanî. Vice ew heywan te dî pişkul û ew hebûn li hewşê bi wa şirtika dimaliştin. Digotin ewa şirtik. Wisa li çolê çêdibin didane hevdu û girê didan û pê hewşê xwe dimaliştin. Wekî din ji xwe ev melkesê dî bûn ê ku hundir û pê me berê dimaliştin ew niha nemane. Erê ev îsal çend sala ew nemane. Vêce ê ku ji zarokê xwe ediz dibûn diraştin newa melkesa li wa dixistin. Xwezî bi hingî walla. Erê. Xwedê xwezî bi hingî. Ama baş e. Baş e kurd qizî baş e. Ê tembûr tune ye bi rastî got herê jî heqê te heye. Lê tu ji tembûrê pir ne dûr î. Ji ber ku tu jî lê dixê. Na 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 nabêje nebêjê de oxir bê ew naçê niha naçê. Ê wela gelekî spas malî ava oxir bê ji te re tu neçûba nezên ha stranekî bêjim Husên Gumuş şev baş. Gelekî spas, tu bi xêr hatî. Gelekî spas malî ava. Ê de ka here nexwe karê xwe bike û dîse were. Ê wela Husên. Hevalê Husên. Wela ez gelekî baş im. Gelekî gelekî spas Husên. Hevala Beyan Eqtaş û ew dibêjine te tu bi xêr hatî. Ez dibêjim belkî te dixwêne jî, tu guhdar dikê jî. Doxunin Sesî dibêjê. Dengê Kurdî dibêjê te Husên. Çi şansê te bûye. Hemîd dibêjine te tu bi xêr hatî Husên. Şervan dibêjê. Bêje te tu bi xêr hatî. Ay ay. Erê wella. Ê Husên jî dibêjê spas ji bo Hemîke gelekî spas. Husên tu çawa yî law? İnşallah hûn baş bin. Erê erê ê de ka zû baz neda. Walla ez pir wê nizanim. Ê were kerem ke çê dibê Kurd qizê. Kerem ke tişta tu dixwazê çê dibê ê min di do hem de hene. Walla di do hene. Hecî ew çi ye? Ka vê qedeha avê na. Vê qedeha avê bi xêra xwe ji min re dagir. Ê hevalê Çetîn tu bi xêr hatî. Erê erê ez ê bêjim. Ez ê bêjim Husên. Hevalê Çetîn tu bi xêr hatî çawa yî tu baş î bavê Selocan. Gelekî spas. İnşallah tu baş bî. Hmm. Ew. Çima? Na lo. Na na wê nebêje ez wê qebûl nakim na na. Wisa nebêje tu ji kesekî xweş tune yî. Ê tu wisa dike ez ditirsim vêce tu bimêne sûkra xwe de ha. Tu dengeyî dike kurd qizê. Oh, na na. Yani tu di rûyê me de dibînê em wil qasî cahîl e. Fitnê nexe nav me de. Na. Ya Rabbi ya İlahi. Ka hevalê Hisên. Hevalê Hisên te çi te çi xwestibû? Ê baş e. Baş e kekê Çetîn îşallah hûn tev de baş bin tu malbata xwe tev de û hêda Husên te çi xwestibû? Ey felek ma ne ez nizanim êdê ya. Ey felek bo te dinalêm boçî nêrgiz çirmsîn. Ew çima bextê me ro ya em bê dost û bê kes in. Ey felek bo te dinalên boçî nêrgiz çirmsîn. Ew çima bextê me ro ya em bê dost û bê kes in. Agirê ser û vimêrî çav li nê miletin. Ew buhara tê guhê min ez hêvîdar im geş bibî. Ey felek bo te dinalêm boçî nêrgiz çirmsîn. Ew çima bextê me ro ya em bê dost û bê kes in. Rehma Xwedê li heme şêxo bê cihî cinet bê îşallah. Ê hunermendê me yî ku ji jiyanê çûne hemî jî cihê wa cinet bê îşallah. Gelekî spas malî ava. Hûn sax bin. Rehme li dê bavê we. Medyan TV êvar baş dest xweş bê îşallah gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî gelekî spas ji bo te jî tu bi xêr hatî bernamê îşallah hûn baş bin tevde. Husên tu çûbûyî law an tu tê de yî? Ha. Delîla tu tiştine tu di ku derê de dinivîsê ya? Di Instagramê de weke ku tu dinivîsê. Huseyîn te guhdar kir yan na law? Dengê te nehat. Me ew fehm nekir? Walla roj ji bo me çawa derbas dibe? Rojî him. Rojî îsal hînik e. Îsal ji ber ku germ tune ye ê ku digirin dibe baş derbas dibe. Ê ku rojî digirin dibe baş derbas dibe. Êm hevalno ez nagirim ez rastî dibêjim îsal çend salê min ez nagirim rojî ez nikarim. Hem şekirê min dikeve hem tansiyonê min heye hem qelb heye hem yanî pirsgirêkên min pir in. Ez nikarim îsal çend sala ez bigirim ama hevalê min û zarok digirin. Dibê xweş e yanî tu bike û neke însan bê av dimêne ama hînkayî ye ne wek wextê ku dinya germ e. Belê Xwedê ne şekir tenê ye gelek tişt li hemî hemû tişt heye. Tansiyon e, qelb e, şekir e, kolesterol e yanî bez bez e çi ye. Ez û zeîf im jî ema ê min hemî ji wisa ji qehrê wa bi mir çêbû piskirêk miskirêk wisa gelek çêbûn ez gelek xemgîn dibûm. Ez niha baş im yanî ema dîsa jî serdermana me yanî. Belê. Esel her dem tu gelekî bi xêr hatî şev baş gelekî spas çawa yî îşallah tu baş bî merhetiya we dibê îşallah hûn baş bin. Vel esel Xêr hatî heval dibêjê. Hemî dibêjine te tu bi xêr hatî. Ji xwe wayî tu dibînî. Em jî baş in. Îşallah hûn baş bin. Nûrşîn Mutfa êvar baş. Gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî. Destê qenala Minûta gelekî spas malî ava. Heval no niha ûn evê di vê derê de hemî hevdû dibînin ez nizanim wextê ku ûn ne hevalê hevdû bûn ûn hemî jî hewceya we bi hevdû heye êm bixwaz abone hemû ka me abonê hemû ka me yanî ji xwe ez hevalê hemû ka me. Berî ku hûn jê derkevin hûn hemû hevdû dibînin, ji hevdû re bibin heval. Yanî yek ji xwe jêkî mestir ne, mezinatî di vir de nîne, alîkariyê hûn bi hevdû re dikin. Hewceya me hemîka jî pê heye bi rastî. Ji hevdû re bibine heval û şîrovê xwe û like çi dibêjinê de wallah ez baş wê jî nizanim. Ha anlamadım abla ne iki tane var. He. Ne iki tane var kızım sen şey te kızım jinik dirabê Tirkî vê ci dixwaze biştexlê. Belê aynen aynen. Erê ev pir giran di nav me de hene rast e. Te got xwezî xesûke moke te hebe ne? Min got wele du zarwên min jî hene bêkar. Musa got. Min got du zarwên min bêkar hene yanî xort. Îkî tane min got heye. Iftar yeni açtım. Sır. Demişten dengê Kurdî iftar yeni açtım. He. Kur'an hayatı ya. Erê niha îro bername tê ku îro ew xwarina ku te avêtiye de ez min yorum kirin min heta sê çar yorum jî avêtinê de yanî nizanim îro ji te re hatin ew yorum yan na. Dixwazim tu bersiva min bidê min û erê hatin ne wilo. Ez dibêjim ê xwe min li cem xwe meyzand yanî min li cem xwe lawik Ehmed tu bi xêr hatî Ehmed Ehmed tu bi xêr hatî hatin. İnşallah tu baş bî. Ser çavê min tu hatî. Ser serê min ser çavê min. Tê herê gelekî spas malî eva. Medyan TV nayê bîra min ez ez û te heval in bi hevdû re hek ne heval bin were bernama min xwarina dayika min were ez ê li te vegerim peyra. Medyan TV ez dibêjim eyn em heval in jî ba ema dîsa jî baş nayê bîra min. Ku em ne heval bin were qenala min şîrovekekî bike ez ê li te vegerim ji ber ku ev hevalê dî hemî em heval in bi hevdû re. Ya Rabbî ya Îlahî. Baş e hêda em birçîne çima? Wî ser çave hatî heval Selîme. Gelekî spas. Malî ava. Mariya tu bi xêr hatî. Mala Mer'ê Gelekî spas, tu bi xêr hatî, hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Gelekî spas malî ava. Gulhat Gelekî spas malî ava. Ez ê pişt re ji te re te tiştin fêm nekiribin ji ber pişt re bêje ez ê ji te re şîrove kim di qenalê te de. Yanî tiştekî ku te fam nekiribê. Em heval in ne wilo ê tamam baş e gelekî spas erê em heval in. Yanê di bîra min de weke got ama dîsa jî wextê carna ez tiştna jê xwe ji bîr dikim. Erê ê baş e. Bal Selîme tu dîsa bi xêr hatî gelekî spas mala te ava. Xwişka Esen Nûrşîn, Xwişka min ji bo hatina her vîdeoyekî min spas dikim. Gelekî spas Melî Eva. Nûrşîn Xwişka min wallah ez ji bo hemîka jî wisa me yanî heya ku ez karim ez qet vîdeoyê ti kesî naberdim ez dixwazim her kes ê min jî neberdê wisa. Yanî bi saxlemî ji ber ku ez hij însanê hevalê bi rastî dikim. Yanî bi rastî însanê bi eqil ku wisa ji ruh û can karê xwe wisa bi saxlemî bike. Ez hij wa hevala dikim bi rastî û hevalê min jî hinek ji wa hinekî xwe xemleys dikin tu bike û neke belkî carna me re nebîne. Meselen va roja ez hinkî nerehet bûm piçkî min jî dereng saetek di do carna tê ve diçûn min dereng yorumê xwe dikirin wekî dî Ez yorumê xwe dixwazim ku doxtê xwe de jî ez bikim heta. İş yapamıyorsun ablam. Erê. Ew ew işte nîne. Heval Eser hek kekê Çetîn dikaribe pişt re pê re biştexilê di Instagramê wa de belkî Çetîn jî tiştna fêhm bike hevalê Çetîn. Xem nake tiştek tune ye. Xem nake tiştek nabe heval Selîme tiştek nabe. Erê îro avêtiyê de îro avêtiyê de min yorum kir îro jî ez bêjim avêtiyê de belê. Ê rast a rast a. Instagrama me Gulhat Demir. Gulhat Demir. Û xwarina dayika min e jî eynî tu wê jî binivîsê wê derkeve û Gulhat Demir jî wê derkeve. Instagramê de jî got tu bixwazê bibe heval wextê ku erê ez tiştekî zêde niha neavêjimê de ama meselen bernamen hene ez ê Hazar demiş bî Moskaya Na lawo ne ji wê ye walla na. Ya Rabbî ya îlahî. Ez dibêjim Esel, hevala Esel ez ne şaş im min vîdeoyeke wê îro nêrî ez dibêjim. Hek ti hin kedî avêtibêne avêtibinê de nayêne bîra min. Yorum jî kiribûn yanî. Yorumê te tilba xwe cem xwe meyzêne ecebe te engellemîş nekiriye te tişt ne wilo nekirine çimkî lawik li ê me meyzand min got ka kurê meyzêne ka ev çi mesele ye. Goya de go ne go ne li cem te ye go ev li cem wa belkî piskirêk heye go ji ber go cem wê engellemîş kiriye ne li cem ma. Yanî ew dûr de li ba te belkî sorun hebe. Ka binêre dîsa jî tu li cem xwe kontrol bike meyzêne. Te ez engel nekiribim yanî te ez jê weke gotibê neavêtibim bê ka çi ye min tişt ne wilo hene. Ez pir jê fehm jî nakim bi rastî. Tu bi çi dikenê Gulhat? Yek Gulhat. Xwedê nizanim piskirêk çi bê ez nizanim yanî ê min xwe el cem xwe ez dinêrim yanî. Wow. Ev çima eceb e nizanim. Wa. Em karin em karin wilo bikin ew ne piskirêk e yanî de kamê wê jî wilo kin. Muhtemelen onun yorumlarını yanlışlıkla nizanim kî çê dibê walla. Erê çê dibê. Şeva ku Doğunun Sesi erê şeva ku Erê şeva ku Doğunun Sesi ew bername çêkirî min jî yorum dikirin û te jî yorum dikirin. Yanî em bi kurdiya dî dibe şîrove em bi tirkî em bi yorum. Te jî dikirin min jî dikirin. Ne min ê te didîtin û te te jî te digot ez jî ê te nabînim. Min ê te qet yorumê te nedîtin. Vêce hevalê Doğunun Sesi Erê. Nizanim lawik li ya me meyzan ti engel tiştek nîna. Erê. Hevalê Doğunun Sesi digo Esel herdem gelekî sal can nizanim çû diştexilî û digo teşekur ê derim ê ez dinêrim ez yorumê wê nabînim halla halla min ji hevalê Doğunun Sesî re got min go. Min digotiye min digot ez nabînim û hevala Esen jî digotiye de digozin vê cih hevalê doxunin sisî digot û çi nabînin? Ê hevalê doxunin sisî min digotiye min digot ziyormê Esel nabînim. Yanî ew dinivîse jî ên bixwe ez nabînim tu dibêjî. Wê jî digotiye de digot ez nabînim. Walla pirsgirêk dûr de heye ez nizanim. Êva ez ji te re dinivîsim tu dibînî. Ama tu li min navegerînî. Demek pirs ji cem te ye. Erê. Yanî kêmasî ji cem te ye. Erê. Vay di vir de ez dibînim ê te. Ema wextê ku ez Meselen Erê. Kahê di hevalê üç nokta var ê orada engellemeyi kaldır var. Ê lawik lê meyzand got tiştek tune ye nizanim. Bence ji cem min tiştek tune ye li cem wê heye. Li cem hevala Esel heye li wê derê heye. Ji ber ku ez jêr dişiyênim wa yorumê min diçê. Ama nizam fam nekir wala nizam bê çi mesele ye. Erê. Deka ez jî ez ê ez jî ez ê ji qenala te derkevim. Ez jî ez ê derkevim. Ez ê dîse ê mê de û tu jî ji ya min derkeve. Dîsa bê de bê ka wê çawa çêbê em binêrin. Yanî piskirêk heye bê ka çi ye em nizanin. Ecebe ji aliyê YouTubeê ve ye ez yeqîn nakim. Ma çima ev ê dî wisa nabin? Erê. Erê. Nizanim walla. Êm ez pir ji bir ku va tişta fam nakim. Êm sadece ez tiştê ku ez zanim ez tişta ku ez zanim ez dibim abona ez pêl zîlê jî dikim ez pêl tum û jî dikim ya ku dibê yanî derdikeve ew dîsa ez pêlê dikim. Erê, wê wilo xuya dike wilo xwe. Ez yanî tiştê ku ez zanim li gorî zanebûna xwe ez va tişta hemîka dikim û ê hemîka jî ji min re tên yanî bersivê wa jî tên, çawa di qenala tavêjinê de hemen ji min re tê ez jî çawa şîrovê xwe dikim ji wan re diçê û ew jî hemen bersiva min didin. Sadece ya min û te Wisa ye. Û ya hevala Nesrîn jî, hevala Nesrîn jî ji xwe ew piskirêk di qenala wê de ye bê ka ew çi mesele. Metbexa rengîn. Ê walla şev baş, wey şev baş, gelekî spas. Tu bi xêr hatî. Tu di ku derê de bûyî? Niha erê tu niha xuya dikin, niha şîrovê tu xuya dikin. Niha di vir de tu çi dinivîsê derdikeve yanî esel herdem vay görünüyorum te nivîsiye yanî erê şîrovê te hemî derdikevin niha derdikevin. He tu niha jî rûyişê hatî. Ê wey qewet bê ji te re ê baş e. Walla metbexa rengîn. Li qisûrê ne meyzêne, li qisûrê ne nêre. Min stran jî got û tu ne li vir bûyî. Esel dibê bütün mesele sende û ez jî dibêm hemû Ê be ez jî wextê ku piştî ku min girt ez jî ez ê nêrim ez ê dîse jê derkevim û dîse ê mêde bi Xwedê ez nizanim belkî yanî tiştekî em fehm nakin. Metbexa rengîn. Li qisûrê nemeyzêne min stranê xwe jî gotin. Hem de min gelek jî gotin tu negihayî wa. Û A away wa hevala Selîma jî meyzêne belkî tu bawer nakî. Û û şeva şeva Doğunun Sesî bername xwe çêkirî di heya saet yekê şevê tu mayî li ber bernama wî ji ber ku tembûr bû muzîk hebû. Û di qenala min de zindiya min got çêbû, tu derketî tu çûyî meşê. Ma meşiya te gelkî ferz bû. Me hine qedexe heye tu çira çûyî meşê? Wa! Ya Rabbi ya İlahi. Ê bi Xwedê tu jê hatî ê baş e baş e mala te ava. Wala tu bi eqilî bi Xwedê. Xwedê tu bi eqilî. Baş e. Na na meş qenc e wala ez heneka dikim ji bo tenduristiyê meş gelkî baş e. Her bijî ji te re. Aferim ji te re. Ê de ka ku em karibin em ê yeke yekî ji bo te jî bêjin. Nizanim hevalê Hisên hat û çû îşmîşê wî hebû. Ku kes ka yekî bêje dayê û nizanim derket. Nizanim çû ku derê wela. Min got belkî werê ka bere hek hat xuya kir ez ê kedî jî bêjim. Belê hevalno tiştkî dî nizanim me çawa bêjim. Eceba Erê gulm tê razê? Te herê razê hera. Ne ne ez jî ez ê ez jî ez ê hinkî zû girim. Te xewa te werê here Kurdqizê. Welat xewayet. Gelekî spas Ese. Gelekî spas mela te ava. Na wele wî ketiye di tiştek negot jî hemen silav da me û got hûn çawa ne û me got me tu çawa yî û got dayê ka ji me re Eyfelek bêje û Min jî got ama eyn weke ku derketibû ne tê de bû. Nizanim û nema dengê wî hat. Yan îş mişê wî derketibû, erê min jî min got belkî were dîsa wextê ku xuya bike ez ê ji bona wî jî ji bona te jî ji bo hevalê xwe hemû ka jî ez ê yekî bêjim. Ez jî ez ê ji îro pê de wextê ku ez bernameyê berdewam bikim wî çaxê Divê ji xwe re tiştekî bikim ya divê ez xwe bielmênim dîsa dîlokê her şev yeke ciwan û yeke Mihemed Şêxo. Yeke ciwan û yeke Mihemed Şêxo. Ez wa guhdar bikim wê dîsa êne bîra min yanî ji xwe bi min berê zanîbûn me ez hemî jî zanîbûn ê Mihemed Şêxo jî ema min xwe ji bîr kirine. Ez li wa guhdar bikim ez ê elimim. Wî çaxî em jî mecbûr in her êvar yanî her heftî gava ku em bername çêbikin em yekî vekin. Ê em em nizanin tembûrê muzîk tune. Ancak em bûlo bername xwe çêbixwin nexwe meselen hevala metbexa rengîn nayê. Muzîk tune ye. Hevala Kurd qizî muzîk tune ye. Wî çaxî ew jî nayê. Em çi bikin? Em mecbûr in tiştekî bikin. Ya Rabbi ya Îlahî. Hevalê Doğun Sesî tê her heftî bê tifaq bi xêr çêkê ye. Niha ku hinek ji we jî çê bikin zindî. Ya Rabbî Muzîk tune bê em jî şorbê û kutilka çêkin dayê ey erê êne em wa çê dikin divê di bernameyê de em çê nakin em beriya wê çê dikin. Ê erê ew rast e xebera te yê jî ji alî kî ve? Nûrşîn tu tê dê xwîşka. Zarok çawa ne Nûrşîn wê kêlîkê em xwe li bikin îşala zarok baş bin tevda. Ê me vay heq de ez bigirim tu nûka hatî. Her yûrûyîşa qey şansê yanî di wê kêlîkê de ya yûrûyîşa xwe berî saet heşta bike xwarina xwe bixwe û derkeve yûrûyîşê. Vela Selîme wela ji êvarî veketiye de û derket. Çend care feqîrê ew jî Kar li hêviya wê ye. Zaroyê wê qey kar nakin, ew jî li hêviya wê dimêne. Ê me ne xebera min e. Mamoste, ne xebera min e. Te bersiv neda me mamoste. Te her heftî bi xêr çêbike yan Xwezî we çê kiribana walla. Ema ez piçkî di nivîsê de qels im bi rastî. Heya ez dixwênim şîrove. Wa. Na na wilo çênabe berî xwarinê te herê tu nikarê berî xwarinê herê me tu ji ku karê? Ha kîjan rojê doğunin sesê? Ta roja xwe bêje. Ê walla ez ser ser sera ser çava. Wî te êvara amade dike. Na lê me sibehê jî got rabê erê wela got îş hemû sukra mere de bê piçikî zeman diçê zeman jê re divê. He, benim için uykusuz kaldın. Hmm. Niha Perşembe day. Ê perşembe ve perşembe hevalê doğunun sesî jî perşembe çê dike. Tu înê naçê îş kurd qizî. Tu wê şeva doğunun sesî tu mayî heya duwazdehê şevê. Yanî ez dibêjim ez dibêm a me belkî roja yekşemê ye, yekşem belkî ji we re ne ne xweş be zehmet e. Ez karim bikim me şemî. Roja sebtê yanî. Roja înê ne, roja pişt re sebtê êvarî. Wextê ku hûn bixwazin hûn bê ew ji me re çêtir e roja sebtê ez karim sebtê çêbikim. Doğunun şey Hevalê Doğunun sesî jî pêşembê wê çêkê, perşembe. Ji ber ku te agahî nedabû, min nizanîbû yanî xebera min ji bernama te tune bû û ez Ha, tu diçê Esel? Ê de baş e qîza muxtê terê jî oxir bê ji te re. Kurd qizî wextê ku ku roja şemiyê baştir bê ji we re ez karim bixime roja şemiyê. Çê dibe yanî. Bi Xwedê ev niha ev bername zindî ku ez niha çê dikim hevalno. Ez niha ne ji bo ne ji bo yanî ya di saetê min çê bibin ya falan filan û bêvan ez çê dikim na bi Xwedê. Ez bi rastî ez yanî bêriya we dikim ez hem ji bo sihbetê hem ji xwe re ku em Ê erê rast a. Erê. Şevekî saet pênca de çêkim ji bona kesek zêde neyê. Pêncê şevê. Wextê got pêncê şevê çê bike û kesek neyê feyda wê çi ye yanî? Ew ji bo çi ye? Tu ji bo çi çêkê? Tu çêkê tu bi tenê tê de bê. He, nizanim wella. He. Ê û nê razin paşîvê rabin. Ê rast e. Carê em ne dirazihan. Em dimen heya paşîvê. Me heya li mêja xwe jî dikir û em e nûka em dirazihan. Erê rast e wextê ku ûn bê em ê razin û em ê dîsa rabine paşîvê divê hinekî zû ûn razin ji bo ku ûn paşîvê jî karibin rabin. Walla me kiyê wê şeveqê wê bê. Erê, ê baş e xwe xwam xwîşkam. Kî ji we herê ser serê min ser çavê min mala we ava gelekî spas ji bo hatina we. Yanî em dixwazin ku hûn hemû ji wextê ku hûn zindî çêbikin. Yanî ez niha êm ez karim bes zindî jî çêbikim. Wextê ku niha hinek ji we jî hûn çêbikin. Ez karim ji binî jî zindî çênekim. Xwedê ji ber ku ne ji bo saetê ez çêdikim. Yanî ji bo saetê min timam bibin. Hîç qet ev dilê min de tune ye. Ê saetê min zaten hindik mane û me temam bibin wê çi bê yanî. Niha saetê me temam bibin wê çi bê. Em ê çi bikin yanî. Valayê zaten. Em mexsed em aha lo ev derdê me zimanê me ye û Ku em bi bi zimanê xwe xwarina xwe çêkin, ew jî mîra weke mîrasekî ji bo va ciwanê me yê pêşerojê bimênê ji wa re. Wextekekî bêjin bê wela zemanê bav û kalê me û filan wextî filan tarîxê ve ev tiştê we halo bû wî zemanî de ev xwarinê we ev bûn. Yanî ev hewceyî ye ji pêşerojê re hewceyî ye bi rastî. Nexwe ne ji bo tiştekî İyi geceler canım şev baş gelekî spas malî ava sax bê ser çava mala te ava bimêne di xweşiyê de îşallah. Yanî ev tişt hemî ji bo vê yekê em va bernama çêdikin. Êm niha ez va bernamê zindî jî bi rastî ez ne ji bo wî ku saetê min çêbibin yanî yanî saet çêbibin wê çi bin. Û ez zaten saetê min hindik mane çêbibin. Ama yanî çêbibin ez ê çikim. Ew vala ne ew Mexsed ev hevaltî, ev dostanî, ev nasbûnî bine her yekî hevala hevala Nesrîn ji Danîmarka. Wela ez dengê kurdî e nizanim ew ew ji ku derê ye. Mitbexa Rengîn ji Amedê, hevalê Çetîn ji Amedê. Hevala Esel Mêrdîn ye. Hevala Nûrşîn Sêrtî ye. Ema Stenbolê em ê bêjin. Hevalê Selîma li Elmanya. Hevala Delîla li Elmanya. Yanî hevala me yê Beyan Nisêbînê. Ez ji te re bêjim her yekî ji ha hevalekê Lîkadî ji Îngîltera. Ji Holanda, ji yanî ji va her her însanekî ji deverekî ye em îro hemî Hevala Selîme Fînlandiya wek ew ê gotî. Em hemî îro di vir de bi hevdû re diaxivin, em li hevdû dipirsin, em bûne wek dost, em bûne wek malbat, em bûne wek aîlekî bi rastî. Em sebra xwe hem bi hevdû re tênin, em derdê xwe ji hevdû re dibêjin, em diaxivin, em heneka li hevdû dikin. Yanî tu li dawiya dinyayê xebera te ya. Ê wela Menazîr Aslan Xelkê ez Stenbolê mîvanê te me gelekî spas ser serê min ser çavê me hatî Menazîr Aslan ez bi qêz rast dixwênim gelekî spas malî ava te bi xêr hatî bernameyê tu gelekî ser çavê me hatî ez bêjim ez cara yekem te dibînim. Walla ma ka kî ji me her gun vîdeo atacek? Bi xwedê nizanim yanî ê me go Ben evdeyim o zaman ablam. Çawa yanî kurd qizî? Me ew fehm ne fehm nekir yanî. Wa walla nizanim ya te çawa guhertiye heval Nesrîn. Min îro jî guhdar kirin, min du vîdyoyê te guhdar kirin. Cumartesi benim için daha iyi. E tamam em ê ji îro pê de cumartesî cumartesî em ê çêkin hevalno way hûn ê tê de guhdar dikin. Ji îro pê de em ê roja Înê yekşem tê gotin na? Erê yekşem tê gotin. Cumartesî. Roj wekî dî em dibê septê û bi kurdiya me yî akademî jî yekşem a. Yanî ji îro pê de me septê ema ji ber ku ez agahiyê didime we ena zindan ûnê bînin yanî beriya ku ez çêbikim bernameyê bi nîv saetê ez agahiyê dişiyênim hûn dibînin. He. Ê. Astî te û he axaftina te ya xweş hatim. Ê walla sed carî ser xêrê bê berxê me. Xwedê miradê berxam Xwedê Teala miradê we bike îşallah bi hevdû û poşmaniyê nedê we û sed carî ser xêrê bê. Ê baş e. Baş e baş e. Xwedê yanî qenala meselen tu lê binêrê kîjan xwarin bê jî tê çêkê rehet ji ber ku ez hem pir xweşik ez qenalê me yê kurdî pir in yanî. Gelekî spas. Te niha dît yan te berê guhdar dikir? Te berê jî guhdar dikir xwarinên dayika me. Ha belê. Ew jî serê xwe bi me re dibînê heval heval Gulhat. Dengê Kurdî serê xwe bi me re dibînê bi Quran. Îşev pê de behsa şimika dike û behsa melkesa dike. Ew kesek qîma xwe pê nayêne wê dimênê wê mênê di halê xwe de ev lawik. Çilo bikin? Erê. Ser serê me. Ser serê min ser çavê min gelekî spas Nûrşîn. Nûrşen. Ser çavê min gelek silavê min li malbatê bike ez tême çavê zaroka. Sax bî rehmet dê bavê te. Kengî tu vegerayî ser çava ez jî zêkê lîke dî kirim. Mala te ava gelekî spas. Yanî yanî feqîra kurd qizî wê rabê li mêjê ê heta ku rabê li mêjê wê herê karê xwe qenala te jî wê wisa mênê ê ê weke min jî narabim el te jî na ez jî te guhdar nakim saet pêncê sibehê ka wê wê ji xwe re veke yanî wisa. Ê deveke tu zanî. Ya Rabbi ya Îlahî. Ema kîjan ji te re baş bê ez dixwazim bi Xwedê hûn hemû jî vekin. Ez gelekî kêfxweş dibim. Yanî hûn vekin hem bêhna me ji wê derkeve. Em ama bere em we bibînin yanî wisa ne ku wek hevala Gulşîn xuya nake wisa bi reşê ve diaxive. Bihêlin em we bibînin. Bername xweş e yanî wisa. Erê em zanin heneka dike em zanin. Xwedê gelek ji hevalê me aciz bûne. Dibê em ê qenalê xwe girin nizanim çima ya. Ya Rabbi ya Îlahi. Wala gelek hevalê me dibê em ê girin nizanim çima adiz bûne. Ê bi Xwedê tiştkî ez bêjim Ez tiştkî bêjim bi rastî jî heke em rastiyê bêjin qenal ne wilo rehet in. Zehmetiyê wa pir in. Yanî çawa bêjim? Yanî were wilqas însan şîrove bike, şîroveya vegerêne li qenalê wa guhdar bike. Ê wextê ku tu wisa jî nekî ka karê ve qenala çi ye? Yanî tu nenêrê. Tu wekî dît dibê ez ê bim endam, bim abone yanî û hew ez ê rûnim ê tu li wa guhdar nekî. Tu saet çênebin. Tu wan jî nekî ew jî bêfeyde ne. Tu li qenala nenêrî ew jî bêfeyde ye. Ê ka wekî din tê abone çawa wê ji ber xwe çêbibin? Yanî zehmet e. Paylaşımê we erê xweş in yanî em em arkadaştan dolayı bir sıkıntım yok. Birayımın o günde iki defa telefonu şarja takılıyorum şimdi. Canlı yayınlar iyi bak bilgisayardan giriyorum şarj Ê erê ew jî rast e. Ew jî rast e xebera te ye. Ê bi Xwedê em em 24 saete em telefonê xwe dixine şarja de. Yanî tu li qenala jî dinêrê tu bikê û nekê tu li vîdeoya jî dinêrê ew vîdeoyê te jî şarj xwe ji qet nagirê yanî ew jî xebera te ye wela rast e. Ê baş e qîzem baş e. Ez ji bona te em ê em ê xine roja sebtê. Erê. Berê me berê me ew çêdikir ji xwe berê me bername zindî me roja sebtê çêdikir roja Yekşem dibêjin ê di bi kurdî. Me pişt re xiste. Xwedê Çetîn hevalê Çetîn yanî saetê me 300 maye nizam tiştekî wilo ye ez bêqî. 300 maye eyn. Roja şemiyê ya bername Seyda Perînçek heye zindî. Ha. Her heftî heval Selîma. Her heftî heye Seyda Perînçek. Ya Rabbi ya İlahi. Her şemî yanî her sebt derdikeve. Walla min nedîtiye qenalayê qet min lê guhdar nekiriye. Ê nexwe got em wê jî em ê ji bo te jî vê ci tu jî tê ji destê me çi. Erê. Aa. Sultan qenala xwe ya dî sekinandiya. Walla min nedîtiye nizanim. Erê Seyda jî roja şemiyê heye. Walla min nedîtiye ya Seyda qet min nedîtiye. Ê walla Nesrîn şevxweş serçava. Herkengiya her sebt heye. Saet çenda ye? Wa. Walla nizanim min qet bernameyê nedîtî ez nûka ji devê we ez ew dikim belkî ez ne abone me ji bo wilo. Ma hevala Sultan çend Hevala Sultan di bernamê wê bû. Sariya jiyan tu bi xêr hatî qîza. Şev baş. Gelekî spas malî ava. Tu çawa yî îşallah tu baş î. Valla. E baş e baş e. Em ê em ê ji bo te kine roja sebtê heke vêce em ya divê em te winda bikin ya divê em Selîma winda bikin. Ha. Walla ê çê dibê wextê ku niha bê çê dibê min nedîtiye û belkî ez ne abone me jî nayê bîra min nizanim. Erê walla. Xwedê hevalno ez rastî dibêjim yanî ev hevaltiya me pir xweş e. Lê belê yanî xwedênekî nizanim yanî wisa pirsgirêkin çêbibin em ê pir bi hevdû jî xemgîn bin. Ya Rabbî. Erê ez zanim tu li wirî way tu diaxivê. Hevalê Hevalê Yusuf îro îro cihê wî meyzêne şîroveyê tune ne cihî bi min xuya dike. Hevalê Şervan jî wek got îro zû çû çima ya? Şervan jî zû çû. Ha. Erê belê bi Xwedê yanî şopînerê me bi rastî jî hûn bawer nakin belkî gelek jê bawer nakin jî bi rastî ji min re eynî weke malbatê hatine Xwedê wekîl e. Yanî wisa şîraniya wa ketiye dilê min de însanekî ku wisa Meselen hevalkî me dî jî li Almanya ew jî ji wî jî a xwe sekinand bername xwe ew jî lawikî hêja bû walla. Ez wisa heftîkekî deh roja di bîraya min de bû tim şîrovê wî hemî tişt wisa li ber çavê min bûn. Yanî ez xemgîn bûm, ez pir xemgîn bûm. Duh pêrekî jî hevalê Ûsiv dîsa wî jî nivîsî got ez ê bernamê sekinên hevalon qisûra min nemeyzên yanî ez dîsa jî xemgîn bûm. Ez wisa xemgîn dibim cihê wa bi min xuya dike yanî heya çiqasî ez ê wisa di bîraya min de min heya piçik ez xwe ji bîr bikim. Ew nexweş e vêca. Meselen me re hevaltiyê bidê hevdu peyra me re jêv dûr bikeve ew me re piştre pir xemgîn dibe û hele hele Em ê bêjin weke vê sûrecê yanî pir ev nexweşî û ew jî hene me re di hundir wa de ye tim û em me hal û hevdû nas kiriye bêhna me pev derdikeve yanî wisa em bûne wek malbatekî wellehî ê min bi xwe ez bêm ez ez bi xwe wisa me ez bawer dikim ku ew jî eynî bi wî rengî ne ez Yanî yek ku şîrove hinka ji we xuya nake tevlî me nabin, erê ez wan nabînim jî ema dîse jî ez xemgîn dibim. Ez bêriya wan dikim meselen wextê şîroveya wan dibînim bêhna min derdikeve rast e. Wisa em di hundirûwa de ne dayî min jî em aciz dibin, mirov mere çavê xwe li xwediyê xwe digerêne, mere li dostê xwe, cîranê xwe ew dostaniya berê, hevaltiya berê mere digerêne. Ê ew jî nemaya. Hala bajarê wek niha cihê ku em ê bê ne cihê ez lê hemî bajar wisa bûne. Êvayî ji ber vê nexweşiyê bajarê me bi xwe jî wisa bûne. Kes nema kes bi ser kesekî de diçê. Kes nema keskî ziyaret dike. Dimirin jî nema diçin teziyê hevdu. Nexweşî çêdibin nema diçin. Erê li welatê me hîn diçin tu bike û neke ji ber hevdu fedî dikin wek zemanê berê yanî dibê çawa Filan kes miriye em neçin teziya wî, çawa filan kes emeliyat bûye em neçin serdana wî ya da ya da ji hepsê derketiye zîndanê derketiye çawa em neçin serdana wî ya da ev bûye çawa em halo nekin. Ê ew însanetî ya berê ji ber ku hîn bi re pir a. Ê diçin jî zerarê dibînin. Meselen dawetê wa çêdibin, hîn dawetê xwe dikin li welatê me bi xwe hîn wa tişta jî dikin. Ê halo ev nexweşî jî hebe, nexweşî jî pir zêde dibe. Yanî nizanim zehmet. Ê wela şev baş, gelekî spas malî ava. Here here. Here raza. İnşallah tu xewnê xweş bibînî gelekî serkeftin ji bo te pêşiya te jî vekirî bê te jî te got a min qenala min jî hatiye girtin za çawa bûye te got sîl bûye hemî ez dibêjim îro te wilo wisa digot bi rastî te mamoste avêt bûye de wela strana mamosta jî gel pir pir xweş bû destî sax bê wela. Gelekî spas ji bo wî jî. Bi Xwedê dengî pir xweş e. Dengê mamosta pir xweş e. Ê heval Gulşîn tu bi xêr hatî. Ji te re jî merheba her kes e. Ji her her kesî re dibêjê merheba. Gelekî spas malî ava. Zindiya te jî hebû. Ser xêrê bê. Eyvallah gelekî spas malî ava. Xwedê heval Gulşîn em pir hevalê me pir ji ê goşt hez dike. Ez bi xwe hij goşt dikim ne ku ez hijê nakim. Ê erê hinekî paş ve mere dikişêne yanî zehmet e bi rastî jî ji ber vê nexweşiyê pir zehmet bûye. Yanî mere mecbûr e ha yanî êşeke gelekî pîs e nelet e nelet. Erê bi Xwedê min îro beroşek dolme çêkirin ama yanî bi rastî jî. Dolma newilo bûn mere destê xwe pê re dixwar. Pir ne go yanî ez wesfê xwe dim ema pir pir xweş çêbûbûn. Heval metbexa rengîn. Mina na na. Ê goşt em em pir zarû em dibêj binî goşt nexe nav de. Û ez û hevalê xwe jî em hij ê goşt dikin. Em ji bo wan naxinê de. Min jî min berê ya niha dolma çêkirine me avêtine bernama xwe de. Îro min got ez ê ê bi goşt çêkim. Got wela yadê ez naxwim. Ê bi goşt ez naxwim. Qîza min e dixwarin. Me ê wê başqe çêkirin û ê me jî min bi goşt çêkirin. Her du cî jî ê wê jî pir xweş çêbûbûn, ê me jî pir xweş çêbûbûn. Ema heqetin jî pir pir xweş çêbûn. Pir xweş bûn wela. Ez sibe disbe zê avêjme bernamê ew jî. Erê wela. Erê wela mercîmek bû, zalata bû, dew bû, dolma bûn. Hemû şiklê dolma. Sadece em pîvazê hişk tenê nekiribûne nav de. Tevî dolmê pîvaza jê em çêdikin. Ew tenê min nexistine nav de. Erê. Erê walla. Xwedê me re bi xwarina re ji wextê ketî rojiyê ve ji me pir xwarin neavêtine bernamê. Ji ber ku ez tim xwarinê hinkî wisa giran ez çêdikim ê bi goşt wan hemî ew xwarin jî hemî min avêtine bernama xwe. Mesel meqlûbî, kutilk, şamborek, iroq ev hemî ema iroqa jê zê ve her sê çar roja çêkim bixêr iroqê berê bi li gorî ê orjînal ez ê rojkî ji ve çêbikim. Ez ji ber ku ez we xwarina çê dikim, ew xwarin hemî di bernama min de berê hene, berê min çêkirine. Ama nizanim yanî ev xwarin ez ê wa car dî car dî yan ez ê avêjime qenalê dîsa wisa dibe çê dibe. Ji ber ku însan zû bi zû li wana vegerê, li wana nêrê. Ez dixwazim ku Va bidime pêş cerdî. Yan ez ê dîse çêkim ya jî. Ha. Erê. Xwedê ez jî çêdikim ez di rojiya we de we tişta çêdikim ez pir çêdikim. Meselen beriya niha bi heftîkekî min qîme ez gelkî çêdikim weke kîlo nîvê we ez çêdikim navka xwe. Ez dixim sê çar cih û davêjim bûz cihê ku bûz digirê. Ez şevekî dixime şam boreke, şevekî dikime kutilke, şevekî dixime iroq, şevekî wisa bû. Wilo heya derbas dibe ji bo wê yekê şevekî ma meqlûbî. Wisa vî rengî derbas dibe rojî. E Gulçîn xanim bernama te jî îro eyn ez bêjim go heye. Wê şevê jî te çêkiribû ez wê şevê pir pir ne baş bûm. Ez gelkî rehetsiz bûm. Ez vê hefteyê gelkî rehetsiz bûm. Em wa jî çêdikin, em wa jî çêdikin. Em wa jî çêdikin ez ê wek a berê çêkim eynî orjînalê Iroqa ê berê. Niha em petata dixine nav berê goşt dikete nav hûrkê wê de ez ê wa çêbikim bixêr. 4-5 rojî dî ez ê çêbikim. Em hinkî me ser hevdû ev xwarin me xwarine dilê me ren û wisa naçê wa zû bi zû. Ber çend rojek diherê ez ê çêkim. Na na ma qisûra te çi heye? Na wele te em kenandin pir. Gelekî spas ji bo te mala te 100 carî ava. Na na te em pir kêfxweş kirin malê ava. Gelekî spas. Dengê Kurdî. Gelekî spas malî ava na. Te te hem zaroktiya me anî bîra me û hem te yanî stran tune. Xwedê doxûnên sesî ketiye dewsa hevala ez ez bêjim divê me stran tune hevalê ê hevalê dengê Kurdî derket eceba. Ha înşallah nederketibê. Erê. Erê aynen aynen erê. Ez kîjanê bêjim hevalê hêde ez ê yeka ciwan haco bêjim ama ka ez ê karibim ha ê de baş e baş e. Ay ay ay. Ez kîjanê bêjim. Ê tu zanê gon ha wisa ez tenê di hundirû de bane û dengê xwe li de bane û Wisa min dengê xwe hildabane xweş min bi dilê xwe gotibane ez dengê xwe ez bêjim ev ê qetê xwe jêr wê dengê min çêwa. Zinge zinge dilê min Veye dîse deng vede Veye dîse deng vede Veye dîse deng vede. Dengê doza welatê min dinya girt û berneda Dinya girt û berneda Dinya girt û berneda. Zinga zinga zinglê min xweşewaz û gaziya xweşewaz û gaziya xweşewaz û gaziya. Awaza vê zinge zingê ji ferhenga gaziya ji ferhenga gaziya ji ferhenga gaziya. Zinga zinga zinglê min veye dîse deng veda. Vaye dîse deng veda, vaye dîse deng veda. Dengê doza welatê min dinya girt û berneda, dinya girt û berneda, dinya girt û berneda. Gelekî spas ji bo we, ji bo Ciwan Haco. Ciwan Haco her hebê. Dengê wî li dinê bê îşallah. Xwedê emrekî dirêj bidiyê de îşallah. Û gelekî spas ji bo we jî. Ama goz dengê Ciwan Haco jî dibêjim ez diaxivim jî kela girî dikeve qirka min de bi rastî. Gelekî spas. Ji ber ku jiyana min pir xweş bû dua yanî dua gelekê gotêne bîra min de. Em çawa bikin rojê ku çûna vekir. Heval Beyan Aktaş tu negihayî me strana Ciwan Haco got. Tu negihayî me dengê me birmênê careke dî bêdife. Gelekî spas malî ava. Sax bê mamosta. Dengê te jî sax bê tim. Dengê te pir xweş e, yê te jî pir xweş e. Tu jî gelek silavê şey gelek stranê Ciwan Haco te dibêjî. Xem nakî, xem nakî heval Aqtaş. Tiştek nabe. Gelekî spas malî ava. Em wisa di vir de jî wisa dengê xwe piçikî ew ku dikin dengê xwe min nahildin wisa wextê ku ez bi serê xwe dibêjin deng xweştir dibe mere û li wir rehet bêhtir dibêjin. Gelekî spas ji bo we hemû Kemalî eva. Bi rastî gelek rojê xweş bûn. Çûçkaya min de em rojê xweş wela em hemû heyranê wî ne. Hele ji ber ku wisa em bi hevdû re jî man yanî erê ciwan hinkî zêde xwe tevlî qîza wan nedikir yanî ti carî nedihat bi me re Tevlî sohbetê me û lêstikê me û tiştekî me nedibû ama ez û xwîşkî wa em tim pev re bûn. Xwîşkî wî lê belê ciwan hinkî ew layê apê min wa ew wa ji hevdu hez dikir ew tim pev re bûn. Lê belê ew kêlîk têne bîra min yanî ciwan însanekî hezkirî bû bi rastî yanî di zaroktiya xwe de jî bi her kesî dihat hezkirin. Ew wisa henekê wî, kenê wî. Belê belê erê me me tim çîroka xwe xwedê gom gotî belkî ti wî çaxî tevlî nebûbê. Erê 100 metre neqeba me û mala Ciwan Haco de bû. Em di xanê mala apê wî de bûn. Apê wî heq bû. Û ez û xweha wî em Zînê ev stranê wî hemû zaten avêtine ser xwehê wî Zînê hevala min ya mektebê bû. Me hem de gelkî jî ji ev hez dikir. Yanê me ku di xweha bû. Xweha wê ji ya dî xefşê ew ji ciwan piçûçiktir bû. Ew jî tim bi me re bû. Tim bi me re bûn, pev re dileyîstin. Em civatê hev du bûn, me gelkî ji hev du hez dikir. Çawa? Em wek malbatê bûn. Lê em jî li Tirbespiyê bûn û em di xanê mela apê wî de bûn zaten. Yanî 100 metre neqeba me û wa de ancik hebû. Erê ez niha ez jî wek te difikirim bi Xwedê ez û xweheke wî pev re diştexilin carna ama ne pir serê çend meha carekî. Yanî niyeteke Mûsa heye min got belkî ez xwe bigihênimê de ez Telîfona wî bi xwe yanî ez ez peyde bikim ez pê re biaxivim. Min got ji xwe ha wî pirsim nizanim hîn ez ne ne min nepirsiye. Got bidê min numara wî telefona wî ez karim pê re biaxivim. Min dixwest yanî got wisa min axivî bena rojekî. Rojekî me got belkî em wî qenala çi Instagramê em tiştkî wilo bikin got xwe bigihên mê de zê dawê lê kim ka vê ci heya ez wî bigih xwe bigihên mê de. Yanî niha belkî min nas nake jî çimkî zemanekî gelkî dûr ketiye neqeba me û wê dîtina wan de. Wê nas ke yanî wextê ku ez xwe pê bidim naskirin ez bi filan tarîxê temam wê nas bike yanî. Ama ke heya ku ez xwe bigihênimê de ya ji ber ku hejêkiriyê wî pir in ew jî hinkî tenduristiya wî jî ne pir ne pir baş e. Berê zemanekî pir ne baş bûbû. Dûr ji ve de ev nexweşiyayê Erê li Iswêc li Iswêçe weke ku dibêjin ez dibêjim ew û ev ev xwîşka wî ev xwîşka wî ye ku niha ez wê ya hevala me Zînê ez ne şaş bim ew her ew jî û ew jî li wê derê ne belê. Dayika wî heya berî wefat bike jî ez min pasaport derxistibû ji hijêkirina wê derê wisa di nava min de pir mabû û ez diçûm Sûrî ez çûm ez di cara çûm cem dayika wî. Berî wefat bike. Piştî piştî wê re melûm e hinkî îxtiyar bûn kesek li cem wan tune bû mecbûr ew jî bi xwe re birine Swêd. Li Swêd wefat kirin. Dayika wî jî û bavê wî jî û hesreta tirbespiyê me dilê bavê wî de. Bavê wî pir diqeherî. Ez dibêjim te bi Xwedê ev min careke dît bernamê de jî got min got yanî ez dixwazim got ez xwe bigihênimê de bê ka ez ê çawa yanî ez ez wî bibînim. Ez wî bibînim. Min dixwest ku em bernamekî di Instagramê de bi hev dû re çêbikin. Wextê ku ez tiştekî karibim bikim ez ê tiştekî wilo bikim ka ku çareser bikim ji xwe ez ê xebera te jî pê bixim. Înşallah. Em hemû jî hez dikin walla. Em hemû jî hez dikin. Ciwan hemî hemî jî jê hez dikin bi rastî. Belê digerihê digerihê li dewleta digerih. Ciwan Nexweşiyê wî pir wextekekî çêbûbûn, dûr ji ve de ev êşa wî ne baş bûbû, ne baş jî bûbû, heta gelkî jî ne baş bûbû. Tedawiya wî kirin û di bin kontrolê we de weke ku baş bû. Yanî niha me'dî wî belî xuya ye, yanî me'dî wî xweş bûye wisa rih pê hatiye ew ku bûye wextekekî wisa rengî wî zer bûbû, ne baş bû, pir ne baş bû. Ji bo wê yekê jî pir nikarê ez dibêjim weke ku wilo danûstandinê bi însana wa re. Bi telefona bi tiştê wilo ez bim pir weke ku nikarê. Ama niha baş e. Berê pir ne baş bû. Niha baş e elhemdullah. Înşallah jî Xwedê Teala emrekî dirêj bidê. Bidiyê de û ji xwe ew birakekî xwe ew birakekî xwe mane. Pîreka wî jî ez dibêjim biyanî ye ama nizanim çend zarokî wî hene wela. Wa berf dibarê maşallah. Bi Xwedê îro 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 pir ceme jî belkî pir cemidî tê. Na mamoste wala ku ez tiştekî bikim ez wisa difikirim ez gelkî jî hem difikirim ka îşala pêk were xewna me. Maşallah. Wala li cem me jî wisa bû. Îro zêde zêde sar e. İnşallah xeyala me pêk were. İnşallah xeyala me pêk were. Erê. Erê erê. Rast e. İnşallah inşallah pêk were. Di 2000 û ez bi qey di dua de bû ez ne şaş bim. Em çûn Stenbolê em sê sala li wê derê men heya 2005 Spor sehekî ke mezin hebû spor seh navê bi xwedê ji bîra min çûye. Mirov gora silav. Sax bê rehmet lê bavê te. Gelekî spas tu bi xêr hatî mirov. Mirov gore. Ez jî wisa dibêjim yanî navê te ji xwe ne mirov e. Gelekî spas Malî Ava tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Çawa yî înşallah tu baş î. Ji di wê tarîxê de Ciwan Heco hate Stenbolê belkî tê bîra te û ji wextê ku hatî jî bi Hulya Ewşar re di qenalê de hingî dawetlî kirin hevdu êvarê bernamek çêkirin. Ji hingî hat tê bîra min lawik di bilêt ji me re kirîn yek ji min re yek ji xwe re hê hingî hê hingî 20 milyonê hingî 20 hingî yanî belkî 200 300 milyonê niha jî dikê. Her yekî bilêtek ke me kirî em çûn wê derê. Min jî notek ser kaxetê nivîsî li malê. Yanî min jê re nivîsî heya min bi erebî jî nivîsî bi kurdî jî nivîsî. Min got ciwan ez filan kes ez dixwazim bi te re hevdîtinê çê bikim. Min got yanî ez ê li wê derê karibim bidime ê got li wê derê li balê teslîmî wî bikim. Ê ma em çûn wê salonê tiqlim Yanî ez nizanim nayê gotin belkî hezar însan ketibû wê salonê de lawik ciwan bername xwe çêkir di stran negotin û ew xortê me zipên Stenbolê ew ê yanî nizanim texlît bûn hingî xwe ew ku vêca bi ciwan jî yekcar xwe xira kiribûn dîn bûbûn. Ê walla Remezan tu gelekî bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî bernamê. Sax bê çawa ne înşallah hûn baş bin. Ez kêfxweş bûm malî ava. Vêca hevalê Doxun Sesîm mesela xwe negot em çûn ma kî bi kî ket feqîr û nîvê bernamê de û dev ji bernamê qeriha û. û revandin û birin. Ê walla merheba ji te re jî gelekî spas malî ava. Gelekî spas malî ava. Înşallah hûn baş bin. Maşallah. De neçe îşev neçe. Xem nake. Mirove gora em ji Amedê ê de ez ê li vir şîrova te wê bê vir ez ê li vê derê bêhtir em ji Amedê ne çend sal em hatine Îzmîrê êdî diya min diya min kêm cara xwarina me çêdike çima? Tam xeyala min e. Çima dayik çênake? He. Êdî diya min kêm caran. Ê belkî çêdibe qîzik û ew hebin xwarinên me çêdike. Xwarinên tam xeyala min e. Erê belkî qîzik û ew hene. Xelkî ez ji we ji vê konserê bûm. He tu jî çûbûyî nêzî Zeytîn a aynen ha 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 aynen Abdî Îpekçî rast e spor salonu. Meyzê hat bîra te bi Xwedê rast e eynî ew salon bû erê. Ma dinya hemî hatibû. Ji Amedê hatibûn, ji Mêrdînê hatibûn, tu bê ji ku derê û ne ji ku derê. Ev Xwedê rast e hate bîra te. Erê. Mirova gore her ku diçê bîr dike. Ha. Çê dibê, çê dibê rast e. Menazir Aslan. Ev Quran rast e xebera te ye. Ebdî Îpekçî spor salonî bû. Eynî ew li Zeytîn Burnu bû rast e. Em jî wî çaxî li li ewkê dimen em li Terlebaşî dimen. Ez û lawkê xwe ev lawkê min ê mezin bû em çûn. Lawkê min jî ez ne şaş bim baş nayê bîra min. Ez ne şaş bim li Agirî zanîngeh dixwend ji bona ciwan Haco hata hate malê ez ne şaş bim. Yanî baş nayê bîra min jî çend sal çêbûn? 15 sal 16 sal çêbûn. Xebera tê rast e. Demek tu jî çûye tu hingî wî çaxî biçûçik bû ê ka meyzêne ji xwe re. Koçinî tu merheba êvar baş gelekî spas malî ava. Menel êvar baş qîzam tu bi xêr hatî. Tu li bernameyê jî tu tu li telefona min xist telefona min jî yayînayê giştî çûbû. Spas. Mirove gore erê mitbexa me hebkî guheriye. Diya min xwarinê Îzmîrê hîn bûye. Wa gelek car e. Wan jî me re çêdike. Erê ew jî rast e walla. Bi Xwedê mirov wisa roja konserê te bîra min erê tê bîra min li Stenbolê qiyamet bû. Hemû kurd herikî bûn. Xwedê xebera te ye. Tê bî way way hate bîra te na yanî ew salon wisa rê nebû rê nebû yanî ê vice ka were vice zê wê kaxetê çawa gihim ez çûm goz xwe nêzîkî wir bikim jî meyzam gozê di bin piya de ê wele gelekî spas mamosta. Ê mamoste çima û namê nişiyar heta paşîvê? Ema tu sibihî herê kar zehmet e. Erê. Ê baş e mamoste gelek spas. Oxir pêştir û kîlê silava be gelek silavê min li malbatê teva bike sê me çavê zaroka. Xebera te ye vêca ez ê çawa min ew kaxeta xwe jî biriz çûm got piçkî min gozê xwe û min meyzand got dinya xera kirin. Erê rast e. Te heqê te heye dike. Rabû ez vegeriyam min got ev kaxet çû kengî. Ê min zarokê me re got Min got meyzên li kîjan otelê dimênê û min bi qet bîra Mezopotamya Kultur Merkezî ne bir got wê sibehê çêbûr nexwe ez ê çûbane wê derê. Wisa min xwe negihandiyê de û çû. Ji destê min çû. Erê. Ey wala maşallah wayî hatê wetê bîra te jî dêmek tu hingî gelkî piçûçik bûyî tu malbata xwe re çûyî. Xwedê hevalê Çi mirov mirove gore mirove gore bername te heye law te tişt kar na dike hek bername te hebe dikarê şîrovê diqene nizanim ez belkî ez û te heval bin jî hek ne heval jî bin şîrovekî bike. Şîrovekî bike di qenala min de ji bo ez jî werime qenala te peyra. Ez jî êmeya te tu jî were yanî hek hebê. Ka heyde te çi nivîsî? Loqanteya te tune ye gelo? Na. Heke em hatin Mêrdînê em ê çawa xwarinên te bixwin. Na nakim. Qenalê te tune ye. Qenal ê te baş e. Mirov Xwedê ez ne li Mêrdînê me. Ez bi eslê xwe yanî ez bi eslê xwe bi xwe Kerboranî me lê ez li Nisêbînê dirûniştim. 35 salê min e ez li Nisêbînê dirûniştim. Ev şeş salê min e jî ez li Tarsûsê me niha. Ez niha li Tarsûsê dimênim yanî. Vêce hek ne ji bo vê nexweşiyê bê em hinkî ji ber vê nexweşiyê çûn û hatin jî tune ye yanî em û kesek jî bi ser hev du de naçin. Îşallah ev nexweşî rabê wextekî rêya te bi va dera ket ser serê min ser çavê min bê dayê va ez têm filan xwarinê ji min re çêke ez ê çê bikim. Belê. Na wala li qunte nîne ez piştî vî emrî ez nikarim nexwe yanî wextê ku me çêbi ta erê belê. Tarsus Mêrsîn. Yanî ez Tarsusê bi xwe dimênim ne Mêrsînê. Belê. Ev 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 nexweşî kêm bû tune bû bê piçekî hêdî hêdî ber di heyvî dîwa dinya ew ku bê nizanim. Erê. Îşallah îşallah. Îşallah. Ser serê min. Em ê ne bi vê nexweşiyê. Nexweşî ber xelas bibe piçekî. Çimkî ji ber nexweşiyê em newêrin ne em mêvana bihewênin ne em herine cem keskî. Na qîza min li Îzmîrê dixwêne ew jî. Dibê dayê were ez ji ber vê nexweşiyê newêrim. Yanî. Ez newêrim hem li ereba siwar bibim û werime wir, hem li wir jî nexweşî zêde heye. Erê bi Xwedê, bi Xwedê bûye serê. Ew jî dibê dayê min bêriya xwarinê te kiriye, were heya te adiz bibe li cem min bimêne. Ez wisa ji ber vê nexweşiyê nexwe got em hatine Îzmîrê me karîbû dîsa em li wir jî te bibînin, em şîvekî çêbikin em bexne te û jina te. Walla pir bûye pir bûye. Xwedê Teala me hemîka muhafaza ke înşallah. Erê. Xwedê xwarinê me û û û me yanî dayikê berê gerek ti carî xwarinê xwe neguherin. Ji ku zanim yanî. Tu dibê dayika min xwarinê wê bûye wek ê Îzmîrê, wek ê vê derê. Ema gerek ti carî dayik xwarinê xwe neguherin. Rast e tişt neguhertî wê hebin lê belê ne ne hemî tişt. Engînar. Xwedê Xwedê û engînar qet nayêne xwarin. Dolmê we çêdike. Xwedê bi serê min nekeve dolmê we werine xwarin. Min got ez ê rojekî çê bikim xwe biceribênim lê ema he. Ev ev dayika çê te çê dike yan hevala te çê dike? Ev tiştê ku tu dibêjî. Wa wek keng wek kere em dibê kereng. Ha. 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 Ê wala dayika te jî modern bûye naxwe. Ê de bi Xwedê û nexwarinê me ne. Bawer bike nizanim yanî niha ez carna tiştna wisa ne wek yê me em dibê ka ber guhertin bikeviyê de. Xwedê em çê dikin em naxwin. Erê walla kereng xweş e. Rast e. Xwedê wek go wek te gotî mirov yanî em we xwarinê wisa çê dikin jî bi Xwedê em naxwin. Ji ber ku em elimî ne ê xwe yanî nizanim bi me gelkî Guhertî têne ew kirin yanî şorbe newa hene tişt newa wilo wisa xweş hene ama ne hemî. Lê ew jî elmendin e. Erê. Ha. Xwedê hevala beyan Eqtaş ji wextê ku tê bîran ve dibêjin dibê kere dibê mehîra bi kereng. Lê belê me bi xwe min bi xwe çênekiriye ez hij mehîra sade dikim. Nizanim ez hij a sade dikim. Kereng çê dikin. Ha. Ê rast a erê erê. Erê rast. Ê bi xwedê nizanim ez dibêjim ez 100 salî jî li devera bimênim ez mitbexa xwe naguherim. Yanî dilê me naçê ez dibêjim nizanim. He. Allah Allah pûngê. Erê wî çaxê ku em li Stenbolê marketeke Sêrt ya cîranê me bû. Go go xweha go xwîşka me me zehf ji hevdu hez dikir bi rastî. Yanî em merheba me pir em jî wilo wisa bûbûn wek aîlekê wek malbatekê. Danûstandina xwe hemî min ji markêta we dikir. Go go xwîşka min go go mehîra we hûn çilo çêdikin? Min got bi Xwedê mehîra me sada em sada dan tenê tixnê de. Got te ya me xwariye? Min got wela em nizanim ew çilo ye. Got ê me got em dolmika tixnê de dolmik û kereng. Allah. Wela min got min got na bi Xwedê kekê min qet me ew çênekiriye yanî dolmik û got xweş e got ka biceribênin min got wela me çênekiriye nizanim yanî min got bi serê min nakeve. Ji ber ku zaroyê min dolmika ti rengê dî naxwin xeyrî qelandî pê de. Em qelandî wisa çêdikin. Em hûr dikin û sîra û hêka em dixine ber de. Ê ku bixwaze hinek na'na ji xwe re lê dike ê nexwaze û bîbera sor. Ma ew jî avêtiye bernama xwe ji xwe berê tê de ye. Min got wekî dî hij ji dolmika nakim, ji dolmika hez nakim û ji xwe em dikirine dolme jî baş xwe wekî dî. Got wela got em ê me got em kereng û dolmika em dixine de. Rast e çê dibe. Qîza kuramê min jî li Silopî kar dike, karê xwe dike yanî memûr e li wê derê tayîna wê çû wê derê. Got wê jî got ji namê Ê wela gelekî şev baş malî ava tu sax bê. Tu tu li qenala min dimeyzênî tu dinêrî mirov şîro şîrovekî bike heka ez rêya min ba da ket ez karim we bibînim. Gelekî spas malî ava tu sax bê. Şîrovekî bike di qenaleke min de. Gelekî spas, gelek silava li malbata xwe bike, sax bê spas. Malî ava. Min gotiye de min got gelekî spas malî ava, rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî be. Min gotiye de min got ka bielime bê ka çi dikeve nav de çi û çi dikeve got bi Xwedê got jina min got pir xweş bû. Min got ka binêre bê çawa çêdibe ji min re bêje ez jî ez ê eynî wisa çêkim. Got erê û bersiv neda min. Xwe ji bîr kiriye ez dibêjim. Wê jî got gelek tişta dixine nav de. Xebera te ye heval Beyan Aktaş rast e min ew bihîstiye lê min nexwariye bi rastî. Kurê min ya min jî dakir. Hema dagir. Gelekî spas mala we jî ava. Gelekî spas malî ava rehme li dê bavê te. Xwedî ji te razî bê. Ti ti qenalên hat şopîne yan te berê ji kengî ve bû? Gelekî spas malî ava. Em jî em ê xelas bikin. Hevalek Îstanbulê ketiye qenalê de vêce me behsa ciwan dikir wextê ku tê bîra te wextê hingî em çûne konsêra wî. Zeytînburnu wextê salon ew saloneke mezin bû tê bîra te? Ez ne cem û hingî. Belê mane te ez birim kurê. Tu hatibûyî izinê, tu ji bo ciwan hatibûyî, nayê bîra min, te di bilêt kirin yekem yeke xwe. Ez di hingî ne. Walla ez ne şaş bûm tu bûyî. Ena xwe me tîn bû. Walla tu bûyî. Careke çûme ciwan, konsera ciwan ew jî ya Batmanê. Batmanê. Êne xwe me tîn bû. Xwedê belkî me tîn bû. Me tîn ne xwe kir walla min digot tu bûyî kurê min digot qey ji xwe tu ji Axiriyê hatibûyî. Vêca keçik dibê xeltîkê Ebdî Îpekçî halla Va beyana qitaş dibê ez jî hatibûm Demek hingî ew jî li Stenbolê bûn. Vêca keçika got dibêje dibê xeltikê dibê ez hingî piçûçik bû bê ka bi hineka xwediyê xwe re hatine vêca. Ne Newroz ne wilo ne Newroz. Na na Ebdî Îpekçî salonî heye şiyar li Zeytînburnuyê saloneke mezin bû. Wala ê min digot tu bûyî. Carekê çûme ew jî ya Batmanê bû. Kurên Quran ez xweşik nayê bîra te. Tamam ez bûm. Çimkî tê bîra min bilêt di bilêt we kirine xwe belkî hingî metîn bû. Ha. Ha. Wayî dibê nayê bîra min dibê ne ez bûm demek lawikê xwarziyê me bû. Çê dibê wala me min digot qey ew hatibû ji Axiriyê. Em çûn rast e meyzên heval beyan Aqtaş tu jî dêmek hingî li wir bûyî rast e. 20 wereqa bû bilêta wî. Tê bîra min ev li ber yanî ev li bîra min in hîn. Rê nebû, rê nebû ji derva wê hundirûyê wê hemû tişt jê bûbû. Vêce pir qerebalix çêbû yanî ew rehet nedihiştin. Ciwana hîç ew rehet nehiştin rabû dev ji bername xwe qereha û derket. Nîvirê dev jê berda. Bi zorê ji nav lipê we xelas kirin. Erê bi Xwedê. Ew tê bîra min. Heval Beyan Aktaş îro erê Ha wa ew xera kirin. Lê çê dibe. Ya ew di wan ra de gelek cihê wisa ew kene ama. Saloneke gelkî xweş bû wela. Çima xera kirin xistine çi? Belkî ew der jî niha kirine camî dîsa. Hmm. Erê zû derket dibêjime te di stran min ji xwe re kaxetek hezir kiribû. Me not kiribû yanî min not nivîsîbû min got ez ê dime wayê go ê goyî me diparêzin yanî min got ez ê dime wa ez ê bê bidine ciwan yanî peyra min got xwedê got lê meyzand min jê re gotibû ez filan kes û min telefona xwe jî ser nivîsîbû ez dixwazim ez te bibînim. Ma kî karîbû nêzîkî wa dira bibe, ew xort dîn bûn û bi wê sehnê diketin. Bi Xwedê yekî gumlekî wî kişand kişand, erê, erê erê gelekî fehş kirin gelekî. A. Meyzene way ûn hemû tê bîra me, yekî gumlekî wî wisa kişand û eynî ha û belkî nîv metroyê ew tîşortê wî ji xwe jê dûr xist. Eynen wilo bû bi Xwedê e rast e. Meyzene way û hemû ka jê dît. Êdî wek hûn hemû li wir bûn ka meyzene ji xwe re. Maşallah. Gelkî aciz bû, gelkî aciz bû dev jê qera çû. Vêca Mezopotamya Kultur Merkezî jî nêzîkî mala me bû. Yanî awisa em di bin cehdê re bûn û Kultur Merkezî jî ji xwe li Îstiqlal cehdê bû. Min gote lawik min got kesîn meyzêne bê ka li ku derê otelê dimêne belkî em karibin xwe yanî dîse jî em pêr biaxivin mesel. Lawik serê piçikî îş mişê wî derket bê ka çû ku derê guhê xwe nedayê de. Min ji bo wilo nedît nexwazê. Erê rast e wallah wilo bû eynî wilo bû. Demeyê de binêre meyzî. Em hingî hemû wayî menazir dibê ez li wir bûm, Beyan Eqtaş dibê ez li wir bûm û ez jî li wir bûm û bine meyzêne îro em li ku derê ne. Yek li Nisêbînê, yek li Tarsûsê, yek li Stenbolê em cardî bi hevdû re diaxivin, em behsa wê kêlîkê dikin. Yanî bine ji xwe re dinya çiqa nêzîkî hevdû bûye. Ema bi qasî ku dinya wisa xweş bûye, nêzîkî hevdû bûye wulqas êş, derd, jan, nexweşî jî ketiye dinyayê de bi rastî. Yanî. Dinya lîstika zaroka ye, bi rastî jî lîstika zaroka ye. Belê. Belê hevalno gelekî spas ji bo we û mala we sed carî ava ku hûn mane bi me re heta vê saetê û ez dibêjim em ê xelas bikin. Gelekî spas ji bo we mala we ava û ez tême çavê we û Metbexa rengîn tivî qasî tê dê deng ji te nedihat. Gelekî spas ji bo we ku hûn men heta niha. Em ê li benda te jî bin metbexa rengîn rojekî tu jî zindî ji me re veke. Erê walla, erê walla. Erê ew jî erê. Erê. Aynen, aynen. Rast e. Belê. Belê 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 aynen wilo ye walla. Rast e. Erê. Gelekî spas mala te jî ava bê qîzem tu sax bî rehme li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Mala te jî secarî ava gelekî spas. Erê. Rast e. Ê walla deng ji te nedihat min got belkî tu çûbê metbexa rengîn. Te xwe neda xuyakirin min jî min got belkî tu çûbê. Gelekî spas. Rehme li dê bavê we Xwedê ji we razî bê. Xwedê xêra we mezin bike îşallah. Mala we 100 carî ava. Û şeva we hemûka bimêne xweş. Ez tême çavê we hemûka. Bimêne di xweşiyê de. Şev baş. Xwedê rehetî bidê we îşallah. Xwedê Teala kesekî dilê teng de nehêlê îşallah. Pêşiya me hemîka vekirî bê, bê qeda û bê bela. Xwedê Teala delêlekî ji xorta û ciwana hemîka tev de re çê bike îşallah. Şev baş û hemûka re hûn gelekî sax bin, gelekî gelekî sax bin. Rehme li dê bavê we. Xwedê emrê zarokê we dirêj ke û ê we jî û ez tême çavê we û şev baş. Bimêne di xweşiyê de. Malî ava.